Êvar baş temaşevanên hêja, silav û rêz û rêzdarî bo we hemiyan dost û hevalên hêja. Êvara we hemiya bi xêr be û em bi hêvî ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin. Her tim şad û bextewar bin. Bi navê xwe, bi navê karmendên Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin û tevlîbûna we jî ji programa Heftenameyê re cihê serbilindiyê û şanaziyê ye. Îro îşev vê êvarê mîvanekî me qedirgiran hazir û amade ye di nav me de ye ku di pila gerdûna siyasî de li Rojavayê Kurdistanê xwedî ked û bandoreke berçav e û nîşana îmze îmzeya xwe ya siyasî li ser gelek gotar û nirîn û helwestên hatine tomarkirin heye. Şexsiyetek û kesayetiyek bi kirasê pragmatiyê û nermatiyê hatiye naskirin û di hundirê siyaset û diyalogê de jî xwediyê sebreke giran û berfireh e. Mîvanê me birêz Mamoste Ehmed Suleyman e, endamê Polît Bîroya Partiya Pêşveroya Kurdî li Kurdistana Sûrî, li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê. Em ê bi xêratina Mamoste Ehmed Silêman bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas ji bo te jî û ji bo Rewşen TV û ji bo temaşevana. Gelek kêfxweş im jî îro xwe di civata we dibînim. Hêvîdar im ku em karibin bi hevdû re yanî gengeşe li ser rewşa me wek Kurd di Sûriya de karibe bibe alîkar jî dîsa jî ronkayekê bide li ser rewşa me. Spas ji bo vê derfetê gelek spas. Mamoste Ehmed em ê hewl bidin ku bi rastî hem di nav hinavên siyasetê de fikr û raman, çand, seqafe, dan û istandin, nakokiyên ku li ser masê hene, şexsiyetek wek birêz Ehmed Suleyman bi rastî wê bikaribe li gorî em dizanin, li gorî hêviyên me jî ew in e, bi rastî wek ereb dibêjin en yada'a nuqat ala al-huruf. Di çi alî de bin îro şexsiyek wek birêz Ehmed Suleyman di navbera du aliyên siyasî de, du hêzên siyasî de wek şexsiyeteke hat naskiriye, bi nîvê dar girtiye, de dikarê di warê siyasetê de jî gelek tiştan, sûretan, dîmenan eşkere bike. Ji ber vê yekê ez ê programê mamoste dest pê bikim. Mamoste Ehmed Silêman hûn careke di bi xêr hatin di ekrana Rewşen TV de. Mamoste Ehmed di destpêkê de di nava van rojan de du bîranînên me yên sereke ketine rojevê. Bîraniyek a destpêkê bîranîna yekem ya salvegera koça rehmetî birêz Hemîd Hecderwêş e, cihê şanaziyê ye ku em jî salvegera koça siyasetmedarê Kurd yê mezin û navdar rehmetî Hemîd Hecderwêş bi bîr tînin. Win li ser vê yekê, li ser vê xalê, li ser vê bîranînê wek fikir, wek raman, wek karîzme, wek rol, wek bandora rehmetî Hemîd Hecderwîş hûn çawa dikarin vê kesayetiyê di pirsa yekemîn re em ji te dipirsin cenabê te tu dikare bîne ziman wek siyaset, fikr û raman û bandor. Fermo. Gelek spas. Serê we jî sax be, serê te sax be, serê malbata wî sax be. Mamoste Hemîd wek şekî Yanî êk nêzîkî wî bû, nas dikir, yanî karîbû wek dibêje li ser ava bike cê baweriyê bû. Di wêna de baweriya me de yanî wek pêdiviya ku îro tevgera siyasî kurdî li Sûriye yekî wek Mamoste Hemîd rolek karîbû baş bilîsta û di wî alî de dilîst jî tim yanî belkî nikarîbû ew proja ku di bala wî de bi çawa Yekîtiya Kurd bi cî bike ya karibe wan problemê ku di nav tevgera siyasî kurdî jê re çareserîkê bibîne lê gelekî jî yanî bandora wî li ser hebû ku tim nediwestiya ji xwestina vê mesela hanê. Ji ber digot yanî em îro em dibînin di dinyayê de ti carî ez wek 60 sal di xebatê de wilo nerîna navdewletî bi alî mafê Kurd de çawa Kurd bê parastin min ti carî di vê asta bilind de nedîtiye. Lê li hembera wê jî min ti carî nedîtiye rewşa Kurd di vê rengê xerab de ku nikare du alî bi hevdû re rûnê li ser masakê bi kêmanî tiştê ku yanî bi hev re qehwakê jî vexwin nikarin bi hev re rûnên. Ev tiştek gelek seyr û xerîb û dîroka tevgera siyasî kurdî de jî. Wilo nehatî û taybet li ser mesela Rojava û di hundirê Sûriye. Ji bo wê ne jî Mamoste Hemîd îro belkî yanî heger em di merasîmê wî de me li eza wî jî wilo dît gava ki û çi rojiya wî de û do dîsa jî tev zirûfê kuna tev wed'ê xelkê rewşa hatina xelkê cem hev gelek zehmet bû û bawer bik jî yanî me jî belkî tewequ nedikir wilo yanî xelk pêşda yanî hazirî vê civatê bibin. Lê ez dibêm belkî ji ber rola mamoste Hemîd her însanekî wilo yanî wî nas dikir, pê girêdayî bû, dixwest wek wefadarî bi wan dîtinê wîna re gelek tu zanî jî mamoste Hemîd gelek zulm jî bû di jiyana xwe de bi aliyê dîtina xwe û siyaseta xwe de. Lê her yekî wexta ku dihat eza wîna û gotina xwe digot, ew însanê pêr gelekî muxtelif bû, lê di wê rojê de wek îtîzarekê jê diqedimand. Yanî ev nerîn, ev dîtin, ev kes bi haceta ku em bi xwe rastiyek li cem Stas Hemîd hebû û belkî te baş ew nas dikir, ez zanim têkiliyê te jî baş pêr hebû. Yanî rastiyek li cem mamoste Hemîd hebû, kêm li cem siyasetmedarê Kurd Ez bi xwe wek tecrîbe pê re tişta ku digot gelek cara jî wilo mere pê dêşand bes ew rastî girîngiya wê ew bû ku karîbû ji her kesî re bibêje evaya şaş e lê wilo jî xwe nedixeyîdan ji kesekî. Mamoste Hemîd cê danûstendinê bû, cê ku karîbû xelkê bigihîne hev û wilo jî di mirina wî de bi rastî tevgera siyasî kurdî do Yanî kesekî pê re muxtelif, mutewafiq bi hev re ne nikarin bi hev re bicivin bes karîbûn li bîranîna mamoste Hemîd bicivin. Lê ev jî jiyan jî wilo ye. Îro belkî ew têkiliyê mamoste Hemîd bi xelkê Sûriye re cê bawerîk mezin bû, ew ji me re giring bû, ji me re lazim dibû. Têkiliyê mamoste Hemîd bi xelkên Ereb, Suryan re yanî Ereb belkî bêtirî Kurda teesif dibûn li ser çûna wî tesîr li wan kirî. Wilo jî yanî Suryan jî wilo, xelkê Sûriya siyasetmedarê xelk Sûriye bi xwe yanî her yek ji aliyê xwe di do programek belkî te guhdarî kir Arta kesek nema û ne dîtinê xwe li ser wî bi zelalî negotin û ew jî însan in ne gi bê kêmanî na kêmanî wî hebûn lê bi rastî mamoste Hemîd ew kêmaniya ji bo kêmaniyê bikin nedikir bi karê xwe di xebata xwe di pêr wilo derdiket. Em Yanî ne tenê partiya wî, dîtina me di Mamoste Hemîd ji qefesa partîtiyê derketibû, ji partiya xwe, yanî me me jî wek partiya pêşverû nedixwest Mamoste Hemîd bimîne di qefesa vê partiyê de û dîtina vê partiyê de. Rola wî di nav xelkê Sûriye, di nav tevgera siyasî kurdî de baş baş dihat pêş. Lê jiyan jî wilo ye, em bi hêvî ne ku em jî wek partiya wî li ser wan nerînê wî, li ser wê siyaseta wî berdewam bin, ji ber ku me dît Çawa xelk erêkirinê ji vê siyasetê re dikin, em bi hêvî ne ku partiya wî jî û hevalê wî jî karibin wê rolê bilîzin. Malî ava mamoste serê we sax be wek partî wek kesayetî serê gelê kurd sax be serê me hemiya sax be ji van gotinên xwe ji van erkên ku te anîne ziman mala we ava be serê gelê kurd jî sax be her bijî spas. Sax. Belê, mamoste di nav medyaya civakî de wek me anî ziman ku di bîranînên giran di vê heftê de van rojan de derbas bûye. Bîraniya yekemîn wek me anî ziman ku koça birêz Hemîd Hecî Derwîş bû. A duyemîn jî mamoste bîranîna heştemîn salvegera revandina siyasetmedarê Kurd Behzad Dorsen ew jî di medyaya civakî de gelekî li ser gengeşe dibe û axaftin dibe. Birêz Behzad Dorsen ew jî ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibû revandin heya vê kêlîkê jî ew jî wek bîranîn civaka me ya sivîl yan jî miletê Kurd şaraa Kurdî pê diaxive wek bûyer wek bîranîn. Xwezî tu li ser vê xelekê jî ronahiyekê bide ser kerem kir. Yanî ji xwe wê çaxê em yanî ew têkiliyê me jî bi hev re ew endamê yanî emanê amê bû a Meclisa Wetenî û ez jî wê demê wek yanî endam di emanê de û belkî em bi hev re xebitîn ez dewra di dua de wek serekê Meclisa Wetenî Kurdî jî Behzad bi rastî xortekî wilo yanî wek gelek rûniştî û insanekî siyasetmedarekî wilo ti carî nedibû cê problemê di nav yanî têkiliyê partî û wan partiyê dinê de bêtir wilo bawerî pê dihat tim di aliyê gi çawa. Yanî ew têkiliya partî bi xwe bi xelkê re, bi partiyê dinê re, bi aliyê dinê re xweş bi. Behzad xortekî wek me nas dikir û xelkê deverê jî wî nas dikirin. Yanî bi wê windabûna wî na xisaretek mezin bû. Ew ew windabûn jî yanî di tevgera siyasî kurdî de di dîroka wêna de li Sûriye gelek cara xîlafat ketine nav yanî tevgera siyasî kurdî wê çaxê yemînî û yesarî û hiyadî û axir lê ti carî asta xîlafê û muşkilê û problema negihaşt bike yek bê kuştin ya yek bê îxtîtafkirin ya bê eziyetkirin yanî canibê şexsî de dihat parastin wek nerînê siyasî Gelek caran jî ne di cihê xwe de bûn wexta ku em ser hev me digot lê dima ew ew tiştên wek dibêjin xutût humr dihatin parastin. Bi wê yanî ew tişta ku çêbû û bêtirî xwe jî dem partî bi aliyê kê de dajot ew alî jî îro xwe gunehkar dibîne xwe gunehkar nabîne yek ji wan problemê ana îro em dibînin yanî ev danûstendina Kurdî bi xwe bi xwe li ser wê tê sekinandin, ew yek ji wan kesê ku bi rewşa wî diyar bûbe. Ez dibêjim yanî bi rastî ez ez bi xwe nikarim bibêjim kê yanî kê kirî ji ber ku heta niha ev mesele yanî bi haceta lêkolînê bi haceta ku û tu dizanî çiqas li ser danûstandinê ji bo yanî vê meselê bi cî bibe. Yanî tiştê dawî ku min ji yanî birêz Mezlûm guhdarî kir di vê vê babetê de. Ewî got yanî me soz dayî ke em vê meselê çares yanî çarenûsa vî wezî vê rewşa Behzad û wan ew kesê din yanî me li ser xwe girêdayî ke em çawa karin vê meselê yanî diyar bikin. Em bi hêvî ne ew ji mafê malbata wî na ye, ji mafê mala wî na yanî partiya wî ye û ji mafê civaka kurdî bi xwe yî yanî ev tişt ev karana karin xerab kî bike ev kar karekî xerab e karekî nakeve xidmeta kurdayetê nakeve xidmeta ku em pê tiştekî ji miletê xwe û nakeve xidmeta ku em tiştekî ji welatê xwe jî sibe Sûriye em perçak jê bin gava ev kiryar ê me bin û em xwediyê va kiryara bin bêguman wê rewşek xerab di alî Sûriye jî li ser me bê naskirin. Ji bo wê jî yanî tevgera siyasî kurdî yanî gelek bi hewcedarê ku ev mesele çareser bibe û çarenûsa wî bê xuyakirin. Lê em bi hêvînî jî ji alîkî dê de ev mesele ne bi cihê bo ku danûstendin li ser bê xerakirin. Îro Behzad Dorsin hêviya yanî mesîrî bê xuyakirin, yanî vegere nav zarokê xwe, nav ahlê xwe, nav miletê xwe, nav xebata xwe. Lê yanî mesîrî wî çi be jî baweriya me de yanî ew bi xwe dixebitî ku çawa karibe alîkariya miletê xwe bike, miletê xwe jî ji vê eziyetê û ji vî zerfî derxe. Ji bo wêna jî gava heta windabûna wî bigihê çi qonaxê jî Di dîtina min di gava îro tevgera siyasî kurdî li Sûriya bigihê wê îtîfaqê û û ê wek wîna bibin qurbaniya wêna jî li yanî li cem wî wek xebatekê û li cem min jî wek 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 çawa em bibêjin yanî yanî rast e em naxwazin wilo be bes wê li cem malbata wî jî belkî tu her ji warê bibêjî wê bêje heger miletê me li ser yanî li ser vê meselê bibe yek Ême em pîroz dikin û em ê li pişt wê bisekinin. Lê ev mesele bê naskirin ji mafê mala wî ye, zarokê wî ye, ahlê wî ye, partiya wî ye, wek min got jî mafê miletê me ye ku ev mesele bê naskirin. Belê. Mamoste dema te anî ziman tu li gel birêz Mezlûm Ebdî rûnişt û ev axaftin kir ku divê em lazim e û gerek e em vê prosesê bibin serî yan jî çareserîkê ji vê pirsgirêkên wisa re bibînin. Navê Dorsen anî ziman beza Dorsen yanî bi nav kir yan bi giştî? Ne yanî nav jî got, gotin ev yanî ev ev ê ji me hatin û xwestin ê ku bi ew lêsta bi ew ê windayî nexuya ewa wan. Ji xwe hinek ji wan me ji war gotine rewşa wa çawayî bes ê dinê jî me me wek Yanî em sedê ew wek wek dibêj ê gi rîayeta vê danûstaniyê dike bi xwe bi girêdayî ki ev mesele wê illeh rêkê jêr bibîne û wê meselê bide xuyakirin. Yanî wilo soz daye Encumena Niştimanî Kurd. Bi hêviya wê yekê ne mamoste. Baş e. Mamoste pirsa min ê dî di salveger û bîranîna mirina birêz Hemîd Hec Derwîş de li ser ziyareta şandina şanda partiya we li gora wî Gelek rexne û rexneyên tund li we hatin kirin di medyaya civakî de li ser nehildana ala kurdî. Hûn wek wefdekî partî çûbûn lê we ala kurdî we hilnedabû. Gelo ev aye. Ket cihê gengeşiyê û cihê rexnan ji aliyê civakê û rewşenbîr û nivîskar û kesên rexna dikin. Ev hinekî yanî ji nişkê ve tiştekî wisa bi derket yan haya we nebû, wefdekî partî hizbî ziyareta gora wî dike û ala kurdî bi xwe nabe yan li ser tirbê nayê hildan. Ev ya sedemên siyasî hebûn yan ji bîrkirin bû yan çawa tu dikarî bîne ziman fermo? Ji xwe em ne yanî ne şandek çû yanî me tebîn wek dibêje vexwendinek ji miletê xwe re ji partiyên siyasî re ji yanî zêdetir ji 1500 kes lê hazir bû wek yanî bîranînek di îtarê mehrecanek xîtabî gotina partî hebû gotina rêxistina a herêmî a gi ew devera gi mamosta Hemîd lê veşartî bû wilo jî yanî hinek helbestvan Sê helbestan ewan jî helbestê xwe gotin. Me wilo dît ji ber zerf û şirûtê gitêr derbas me dixwest bernamec kin bi ji bo ku xelk pê aciz nebin û û şert û zirûfê korona jî me karîbû illeh enî em lê miqate bûn di wî alî de. Lê ev mesela yanî elemê ê me yanî cem me wek partiya pêşverû em em vê meselê em nizanin tu zane em ti carî tiştê yanî Heya ji me bê em em xapandina miletê xwe nakin. Wek qenaeta xwe belkî di nerîna geleka şaş bi ew bi. Ê me li cem e em karin yanî xwediyê îro ew biryara me ye em karin ala partiya xwe biparêzin û çi ser me dikelifê ji bo wêna jî yanî wek partîkê em karin bibêjin ev ev al a me ye û ewa ku îro li cem me me biryar pê stendiye. Hîn heya anha em dibêjin rast e ev ev wek wek mamoste Hemîd carekê ji bo xatirê wexta gi elemê li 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 Girkê Legê wilo ew çêbû mamoste Hemîd got ev al ne a yanî Bakurî Kurdistanê ne a Başûrê ne a ewê yê ev al a ala Bedirxanê yanî Bedirxan Bedirxaniya ev al wê çaxê ava kirî li 1918 yanî ne alek îro hatî avakirin bûyî wek simbolek ji miletê me re. Ev simbola hanê yanî wek dibêjin ne a alîkî ye lê li cem me jî wek em dizanin di Sûriye de bi rastî heta anha tu biryar mesela li Kurdistana Iraqê jî tê bîra me Heta 2003 ya piştî ku biryar hat stendin bi federaliyetê ew ê wê çaxê bû biryarek ala Kurdistanê hildan. Ew hîn wek qerarek siyasî li cem me nebûyî tiştekî din. Em bi hêvî ne xebata me bibî ciyê ku sibe em karibin ala Kurdistanê yanî ew ala ku em bibînin ji herema xwe re di musteqbel de. Em îro ne bi alê riya bigirin, em rê vekin em çilo karibin wê alê biparêzin, wê alê bikin tiştekî wek dibêje yanî yek ji mafê ku li ser îtîfaq li ser bê kirin. Heta anha tu zane yanî em karin deynin û tu zane tu yanî danîna wê tu zehmetiya wê tu nebû kesekî nikarî bi me re çi bigota çima hûn datîrin ya çima hûn danayî belkî di zerfê berê de va hineka bigota ji tirsayî. Tu zane newloyîn tu tirsa wê tu neyî û ala rengî di mala de datînin Di şaraa de karin rajnê ne ew cê tirsê yî bes em wek partîk siyasî di dîtina me de yanî hinek pîvanê siyasî hebin gelekî gelkî giring e û em gelkî bi wêna jî bawer in ku çilo em karibin wek kurdê Sûriya biryara xwe wek kurdê Sûrî biparêzin ji ber gelek tişt Bi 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 van simbola şixulê me li Sûriye jî pê xerab bûye, nerîna xelkê li ser me pê hatî bi rengekî din. Em jî wek partîk siyasî kengî wek min got xebata me bi ciyê goksive ev elem bibe mafê miletê me. Em ana wek partî îro belkî îro hin tu zanê meselen PYD jî heta niha li vê herêmê tu al ji alîkî di pê qerar nesendî. Li cem wê ala wê îtîbar dikin. Belê belê mamoste lê lê ku win wek partiyekî kevnare ne yanî wek al û ala kurdî ya partiya yekemîn ku we ev al hilda yanî wek tiştekî sembolîk fermo. Yanî ana sibe heger istiftaek belkî sêdî rengekî ji ji alê re bê ew kirin. Sibe bibe istiftaek partiya pêşverû wê dengê xwe bide vê alê. Wê deng em ê dengê xwe bidin vê alê. Bes wek me got îro ew pîvanek siyasî li cem me wek biryarekê bû îtîcahî ku em karin elema xwe deynin, em karin vê elema xwe yanî xwediyê wê bin biparêzin, belkî ewa din îro bi haceta biryarek siyasî kengî gihaşt wêna. Mane îro heger rewşa Sûriye bi rengekî diba belkî tê bîra te Newroza me elema Sûrî datanî. Ji bo em karibin wek bêjin wek xelkê Sûriye xwe bidin nas. Îro elema Sûrî. Cê xîlafê nav xelkê Sûriye de belkî me nikarîbû wê elemê derî. Yanî ev meselê siyasî dîtinek siyasî wilo zelal belkî ne atifî yê ne ew e bes li cem e bi wî rengî. Spas. Belê. Spas ji te re jî. Mamoste bi nirîna we ger birêz Hemîd Hejderwî sax ba û aniha di nav me de zindî ba zindî ba gelo wê çi karîba ji vên van nakokiyên heyî re çi kiriba? Bi taybet jî li ser yekrêzî û yekhelwestiya gelê Kurd aniha gihayî ber dîwarekî teng, dîwarekî qalind, danûstandinên yekrêziya mala Kurdî. Ger birêz Hemîd Hejderwîş aniha zindî be wê çi gotiba ji her du aliyên Kurdî re? Fermo, wek siyaset ez dibêjim. Yanî wek te dî çiqas yanî wilo yanî karê xwe dikir gi karibe wan bînî cem hevdu. Ew îrada gi yanî ji her du aliya mestir gi wan bînî cem hevdu cem mamosta Hemîd bû. Yanî me mubadera dawî bi navê wî şexsî ne bi navê partiya wî me got belkî partiya pêşverû ev alî ev alî neyê cem wî na. Bes gava kesayekî wekî mamosta Hemîd Yek ji wan muessîsê ê ewil in ji Partiya Yekemîn di hundirê Sûriyeyê. Yekî xwedî emr ji roja ku dest bi xebatê kiriye heya heya ku sax bû di nav xebatê de bû, sekreterê partiya xwe bû. Ne kêmanî ku belkî ji van kesa re jî bên cem wî mane tiştekî bes yanî dawak hebe gerek ev aliyana bihatana cem hev. Lê mexabin her du alî bi taybet ENKSê û wê çaxê jî wek PYDê yanî îstîcabe bi wan xwestinê mamoste Hemîd re nedikirin. Ev heqîqetek bû yanî mubadera wî li dawî li erdê piştî ku yanî beriya wefat bike ne ne bi demek dirêj yanî wê çaxê PYDê hat got yanî tu karê Pişt berî serê kaniyê ne wê çaxê em rewş gelekî aloz bû. Yanî wextekî wan hat, wextekî mezin bû mamoste yanî destê te ji te re yê jî bo encûmenê jî îro tu çi karibi bike û bi nisbet yanî heta danûstendina bi Şamê re jî tu çi karibi bike em li pişta te û em em hazir in bi wê alîkê. Mamoste Hemîd got hûn yanî wek mesela yanî mîsalek kurdî anîne gelekî em li vir bibêjin yanî em gihaştine wextekî qonaxekî ki nema yanî mere karê jêr tiştekî bike. Ev tişta serê kaniyê dibe wê bibe û gelek xerab e jî. Lê dîsa jî em ê muhawelatê xwe bikin ki em karibin karekî ji vê meseleyê bikin. Qasî ki ji me bê. Bi min derfeta ki îro hat dîtin û ev alî giyan cem hevdu Belkî rolek mamoste Hemîd baş hebaya ki karîbû tesîrê li li her du aliya jî bike. Karîbû baştir yanî îro belkî partiya wî ne di wê qeweta hanê di yan partiyê de. Mamoste Hemîd xîlafa wî şexsî bi keskî re tune bû. Belkî bi te re di nerînekê jî Tu wîna ne wek hev bana jî bes ew nedibû sebebê xîlafê tu carî. Heta di mewqifkî de te ew rexne kiriba, belkî gotinek ne ew li te ya xêrî te ser wî bigotana jî mamosta Hemîd carna digot digot heya ez sax bim ez ji vîna re nabêm merheba. Lê bawer bi yanî mubaderak biçûk ji wî aliyê gi kiriyê cê derketa mamosta Hemîd her tiştî bîr dikir. Yanî wilo şexsiya wî avakirî bû li ser çawa Yanî hevalê xwe re tesamuhê bike, ne di wê aciziya ke li cem wî li aliyê din. Ez dibêm mamoste Hemîd di van zirûfê ke ew danûstendin peyde bû, çêbû, wê karîbû rolek di her du aliya de, nav her du aliya de wê karîbû bilîsta. Mane Robak bi xwe wek şexs yanî beriya beriya teqrîben salekê yanî zêdî sal û nîvekê ev bû wexta berî bi wefat bi salekê Ew bi xwe yanî her aliyê din î siyasî belkî çûn cem ew bi xwe ji Eyn Îsa lê xist hat cem mamoste Hemîd û li mala wî nan xwar. Yanî jêr got jî got dikare rolek baş û mezin û ew belkî wê çaxê Emrîkana jî giraniya xwe bidana ser rola mamoste Hemîd di van danûstendina de. Ê ji bo wê jî yanî şexsekî wek wî dikarîbû ji her kesî rişter jî karîbû gota ke ku hevalê Delal ev çê nabe ji mir jî karîbû min qebûl dikir. Min dît gelek sekretêrê partiya mamosta Hemîd çiqas tûj ji wan re digot û bi Xwedê min nedît jî ew camêrana wecê xwe da gerandin ya aciz dibû. Yekî wilo em bi hacetî wî nabûn mixabin îro yanî belkî îro rolek baştir karîba bilîsta Lê dîsa jî tiştê herî yanî a ki di bala me de ji bo em nekevin bin ewatifa û mîtaliyata de ne îrada her du aliya anîn li cem hev. Îradak ji her du aliya mestirê jî yanî Emrîkana îro li her du aliya cebir kirî ki bên cem hev bes tu pê dihise gihîn her du. Alî nikarin gotinek rehet di aliyê ê din bibêjin. Hîn piçkek ji baweriyê di her du aliyat nehatî avakirin. Yani Mamoste Belê. Li ser li ser dan û standinê û li ser têkiliyên te anî ziman di hundirê axaftina xwe de têkiliyên bi rejîmê re. Mamoste Ehmed Silêman berî vê bi demekê û li ser medyayê got ku birêz Hemîd Hec Derwîş baweriya xwe bi rejîma Sûriyê anîbû û em jî aniha li ser rê û rêbaza birêz Hemîd Hec Derwîşê ne. Wek partî, wek rêxistin, wek kesayetî tê bîra me gişan ku bêtir tevgera kurdî, bêtirî partiyên tevgera kurdî rûxandina rejîmê xwestin di wê demê de. Gelo roja îro dema em dibêjin danûstandin li gel nîzamê yan têkildarî li gel nîzamê, ma gelo çi bûye, çi guhertin di aliyê menhec û ristên siyasî de çêbûye heya ev gotinan van gotinan careke di em dibîsin dan û istandin li gel nîzamê. Ev nîzama ku nîvê miletê xwe kuştiye yan jî pragmatiya siyasî me mecbûr dike ku em mubaderatên wisa terh bikin. Fermo. Yanî min min newlo got ji bo ku rast bibe te dî mane Rodaw bi min re ew kir. Min got mamoste Hemîd Yanî baweriya wî gi pirsa kurdî bi xelkê Sûriye re û Şamê hel dibe. El Şamê kî bi ne kî bi ev rejîm bi yek di bi êk xwe bide ber meseleyê çareser bike a muhim bi wan re çareser dibe bi xelkê Sûriye re. Em îro jî bawerin bi wê na. Min got kurd, tevgera siyasî kurdî giş bi wê bawerin ne bi wê mesela xwe li Enqera hel bike ya wê li Bexdê hel bike ya wê li Tehranê hel bike. Baweriya wî jî li Şamê ye. Bes ew dibê hinek dibêjin îro belkî di riya Cinêv re, hinek dibêjin di riya Astana re, hinek dibêjin em ê di riya direkt mubaşer bi rejîmê re danûstandinê bikin ke em karibin bigihên çareseriyekê. Ev ê me li cem me, em dibêjin em bi wê hacet in ke em çilo karibin bên cem hevdû li ser vê em îtîfaq bikin. Ne nerîna alîkî tenê ew bi ser dikeve. Nerîna me belkî em karibin hevalê xwe pê qanî nekin, ew me qanî bikin bi nerînek din, a muhim em bi hev re. Em herin Şamê jî belkî em karibin rolekê bilîzin. Em herin Cinêv jî bi hev re em karin rolekê bilîzin. Em herin Mosko jî em karin bi hevdû re rolekê bilîzin. Bes îro her alîk li halê xwe dirin cîkî, yek alî jî li wî cî nikare giraniya Kurd bi cî bike, ê ku gidxesirê di vê meselê de ew alî tev di jê faîdê dibînin û mesleha wan e, bes qet aliyê xwe wek Kurd em cê mexabiniyê wî gi ti xidmeta Kurd di wê de mesleha Kurd di wê natine. Ji bo wêna jî îro jî em dibêjin yanî wek pirsa Kurdî wek yanî em tu riya li pêşiya xwe mana em ne carek û du û sê û çar û pênc û deh mamosta Hemîd û em pê re em diçûn Şamê. Tim jî bi Şamê re ev yanî ew dihat kirin. Em neçûbûn me mufewedat dikir û van li partiyê din jî hazir in. Heger me danûstendin dikir me tiştek ji wa fêm dikir em dihatin me partiyê sereke me yanî PDKSê, Yekîtî, Wehdê Wilo jî PYD'ê me ew didîtin, me dixistin sûretê civatê ke me li Şamê kirine. Ev bûye, ev bûye, hûn hazir in ji vê re? Hûn dibînin ev tiştekî em karin tiştekî bikin? Em neçûn ji bo em mufewedata di ber Kurd de bikin. Me nikarîbû, em zanin em bi tena xwe nikarin mufeweda bi kesekî re bikin. Ne wilo tenê jî ev rejîm bi alîkî tenê re nagihê îtîfaqê. Bera em baş vêna fêr bikin. Û xêrî wê jî em nikarin îro tu dinere Cinêv yanî Doktor Hekîm carekê li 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 Riyadê dawa ki ino hinkî wed'ê wefdê Kurdî li wir ya zêdetir bibe, xweştir bibe, cê wî karim ew jêr vegerandin got tu nikare li li cê xwe li nav menatiqê xwe tu nikare mekatibê xwe veke. Aliyê dinê jî Aliyê dinê jî çiqas Rûsa wexta ga ew têkildarî Qesedê bûn û ya YPGê bû wê çaxê çiqas alîkarî muhawele kir ku wan bibin Cinêv ya wan bibin cîkî din ji xêrî Cinêv heta Astana jî nikarîbû wan wan bibin. Îro Amerîkan ew in dostê wan û têkiliyê wan bi hev re û 11,000 şehîd û 24,000 birîndar û mentiqa kamil di bin nifûzê wan bin îrada wan de îro em dibînin Amerîkan nikarin wan bibin. Cinêv jî nikarin wan bibin. Belê, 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 Em nikarin, em ne bi hev re bin. Ji bo Başe mamoste em ê em ê mana xwe derbazî derbazî nakokiya mala Kurdî bibin. Mamoste Ehmed Silêman li gorî me ji ragihandina Kurdî bihîst ku maratona dan û istandina Kurdî Kurdî di navbera ENKSê de û PYNKê de hatiye rawestandin û gava mirov li medyaya her du aliyan mamoste binire medyaya aliyê ENKSê û. PYNKê wê rastî ecêb û susretan were bi rastî wê bizanibe ku çiqas kevir, lat, kelem, zinar, problem di navbera her du aliyan de hene. Win çawa li vê li vî sûretî win dikarin şirove bikin. Ana tiştê tu dibêjê em derbazî nava lihevhatinê bikin. Du aliyê kurdî hene îro jî nakokiyên derketine û dibêjin rawestandin çêbûye. Tirsa me ji wê yekê ku ev rawestandina heyî Xwedê neke bigê devera hilweşandinê. Em dixwazin tu tirsê xwe bîni ziman, şaria kurdî bi rastî mexawif tirs gelekî hene. Fermo. Ême em wek partî destpêka ku mubadere bi rengê ku pê hat elankirin me berî her her du aliyan me got erê me daxuyanî jî pê derxist û em û wehdê jî me bi hev re jî daxuyaniyek derxist û me ne carek û di do siye me ev alî dîtin Qesedê û hevalê Mezlûm, wilo jî me Emrîkan û Frensî jî dîtin, me piştgiriya vê mubaderê kir, me got firsetek mezin tê pêşiya miletê me, belkî bi vê firsetê em karibin wan danûstendinê di nav xwe de bigihên îtîfaqekê, ew îtîfaq yanî kêmanî li gor îro karibe li ser ronkaya siyasetekê, ew siyaseta ku em giş yanî dibêjin ji 2011 û heya niha bê istisna me nexwest şik yanî lewha siyasî di Sûriya de xwend. Me nikarîbû wek tê xwestin em şaş çûn, me xwendinek xelet kir. Ev siyaseta kurdî sala 2010 û 11 û 12, 13, 14, îro 19 û 20 û wasibe 21 ê Kêmanî em karibin vê lêvegerekê li siyaseta xwe bikin, me ku şaş kir, li ku divê ku em siyasetekê bigirin, çi ji me tê xwestin ku em karibin bi siyaset, ji ber ku rewşa ku li dijî me yê rewşek siyasî ye, yanî mewqifê ku ji Kurd û ji qediya Kurdî mewqifkî siyasî ne ji bo xatirê îdarakê ya ji bo xatirê alîkî siyasî ya ji bo xîlafatê nabe. Ew mewqifkî siyasî ji mesela Kurd heye, divê Kurd jî li hindera wê bi siyasetekê, ew siyaseta ku îro yanî em çawa karibin derdorî xwe jî Tirkiye û xêrî Tirkiye mexafê wan li ser xwe bidin alî, em karibin bi siyasetekê nebin dehiya ê wek dibêjin deverê xwe bikin wek Hums û Hema û ê din û ê din û tesadumekê bi nîzam re bi cî bikin, em wê jî biparêzin, em miletê xwe karibin bi siyasetekê sibe Em li ku wek min got gava din em li gurin ku em tê zeîf in û aliyê di wê îstiqlal dikij me, em bi hev roxta herin cê xelat jî em karin tiştê seh lê tehqîq bikin. Ji bo wêna jî gelek girîng e ku ev îtîfaq bibe ciyê ku em siyaseta xwe teqîn bikin û li gor wê siyasetek nih em deynin ew siyaseta ku mesalihê miletê tê parastin. Wed'ê miletê me tê parastin. Aha tu bawer dikî yanî em wek partî carekê mamoste Hemîd digot îro gerek şîarê me tenê Em bibêjin bira Kurd li mala xwe be. Bes Kurd li mala xwe be îro ew tiştekî gelkî mezin. Yanî em newlo wek dibêjin xewna û newlo tedî mane ez bêjim belkî li gor dîtinê belkî 2011 û 12 me ku xarîta mentiqê wê bê guhertin û Sykes Picot şikest û ew îstiftaê da xuya kirin ki dinya newlo difikire. Ji bo Cinûbî Sûdan erê Ji bo Yugoslavya erê, ji bo Îttîhad Sovyetê xwe tehelûşand erê, bes hîn ji bo Şerq û Ewsat ew biryar nehat sêndin. Em divê vê siyasetê fêm bikin, li gor wê em teserruf bikin. Ewropî, dewletê dinyayê, Rûs û Amerîkan dibêjin bera her Kurdekî li cê xwe di welatê ki tê de yê, Hiqûqê wî bên parastin û Kurd cûlo bêtir bes biêşe. Lê negotiye ez ê dewletekê ji Kurdan çêbikim. Yek tu dinere hinekî alîkariya Kurda dike aliyê di wî îttîham dike dibê dewleta ji war çêdike. Ji bo wê na jî em li vê miqate bin mana xwe hîn dewlet wexta Rûs dibê Emrîkan dixwaze keyanekî Kurdî va bike mana xwe qerarek dewlî heye weke ino Emrîka tiştekî heram tecawuz dike. Ev mesele divê em xweşik lê miqate bin û em xwediyê vê pirsê ne. Em zanin îro em di bazara xelkê de qeweta me çi ye, îmkanatê me çi ye. Me ji Emrîkana re got, me got hûn me didin ser hevdu ji bo çi? Meşrûê te çi ye ji bo vê meselê? Got em ê Kurda bidin ser hevdu, hûn ê herin nav muarade û di Cinêv de pirsa Sûrî bê helkirin. Me got em li bende Cinêv man Efrîn çû. Em li bende Cinêv man Serê Kaniyê û Til Ebyed çûn. Em li bende Cinêv in, îro Cizîr û Kobanê muheded in. Ê û Cinêv ji ber çênabe heta tu û Rûsya hûn negên hev. Tu û Rûsya îtîfaqekê nekin gelkî zehmet e Cinêv çêbibe û tu û Rûsya îro ne hazir in ji tu îtîfaqê mana xwe em ê li bende bin ka heya bê kengî Cinêv çêbibe bes di wê wextê de. Kurd ji cê xwe radibe heger ez bûm penaber li Şamê û li Humsê û li Helebê û li Kurdistana Tirkiye û li Tirkiye û li Kurdistana Iraqê û li Ewropa çi qediya min ma dindirê Sûriyê. Îro em dibinêrin Efrîn piştî şikest û wed'ê wê wilo çêbû çiqas giraniya qediya Kurdî dindirê Sûriye diçûye. Îro wexta ki serê kaniyê çûye em zanin çiqasî em zeîf ketine di muadela Sûrî di wed'ê hindirê Sûriye de. Îro ev tehdîda ki li ser me menatiqê me dibin evana bi haceta ki ji bo wê me bigiya nerînekê û me got heger ana ev hîwar bigihê vê qonaxê wê gelekî baş be ki firsetekî pêşiya me çêdibe em karibin van mesela bi hevdû re muracea kin. Lê mexabin ewan gotin destpêka wê de em ê her du aliya bînin cem hevdû eva şertekî ENKS'ê yê Ji bo bêtir meşakila bi hev dûr munaqeşe bikin û wa tu jî zanî heta anha meşakil her pênc muşkileyê ku bi nav kirine tecîl bûne hetanî dawî. Anha tiştê ku li hev kirine wek mesela ew cep ku ev bandan wexta ku banda xwediyê pezê fêm nedikir ev çi ye. Got wela ne ku anha mirina pez di vê bandanê de heye got na ê got bera band heya sibehê. Ê me jî Tiştê ku li hev kirine a ku mirina pestê tune ye. Tu mişkile li cem van ji cem van tune li ser wê roya siyasî kurd tu zane. Di xwe di hundira de em ji xwe re dewleta çê dikin. Belê lê mamoste lê mamoste hûn jî yanî wek şexs wek kesayetî û hem siyasetmedarekî nêzîkî cihên bûyeran li Qamişlo gelo nakokî û yanî sûcdarî û înadî û serhişkî Bingeha vê yekê ji ku derê tê? Îro her du aliyê kurdî bi rastî dema em medyaya wan guhdar dikin û teqîb dikin, agir ji devê wan dibarê. Bi rastî berî vê çend rojekê birêz Aldar Xelîl derket, yanî îtîhamat û gelek tiştê giran di derheqa ene kesê de gotin. Her wiha li aliyê din jî wisa. Yanî mana xwe hîn û hîn gelek dan û istandin, gelek wext û zemen ji me re lazim e heya em bigihînin asta serrastiyê. Em dikarin heqîqetê ji miletê xwe re bêjin. Evaya tê xuyakirin, tê xuyakirin ku nakokî heya roja îro çiyayê nakokiya bilindtirî li hev hatinê ye. Fermo. Ê me li cem me yanî me bi ENKS'ê re, PDKS'ê re, wilo jî PYD'ê re me gelekî bi vekirî ji war bû. Yanî heger bi ra hûn dixwazin rast hûn ne bi îrada hevdu hatine cem hevdu. Ne qenaeta we yê we gotî divê em problemê xwe safî bikin û çareser bikin û mesleha yanî a kurdî a bilind hûn giyandine hev. Dextek li her du aliyê hatî kirin ew dextaya we tînî cem hev. Bes gelo ev dextaya ji bo çi ye û çawa ye Emrîka meşrûê wê vê meseleyê dike? Hege Emrîka meşrûê xwe bir serî û qerarek pê stend ji xwe ew tiştekî din e. Bes nekir jî Ême ji me re ev yekîtî dimîne. Hûn karibin di firseta dexta Emrîkî û hebûna Emrîkana di vê yekîtiyê biparêzin, ew ji me re dimîne. Emrîka herî jî ev yekîtiya me ji me re ye. Şeytan me li hevdû bîne tiştekî gelekî baş e. Lê heger hûn bimînin di van şert û şirûtê ê ku bêmane û her yek wek mesela hiceta hûn ji hev dûr derxin, gelekî rehet e hûn nekin. Ne yanî vêna ne hewcî ji miletê xwe re derkevin eşkere bibêjin em îro nikarin li hev dûr bin. Lê hîn heta anha gotinek xwe şeş meha ev lîqaatê wa çêdibin, wek te kerem kir got hîn gotinek îcabî ne ji vî alî ne ji vî aliyê din li ser hev tê tê gotin. Hîn ew meselê baweriyê. Ê me li cem me em dibêjin Em dixwazin ji wan her du me ji wan re vekirî ji wan got. Me got şirûtê tecîzî ji hev re neqedimînin yek. Di do îtîbar nekin ku yekî ji we kêmanî kir ev dibe tenazul. Ev li cem me ev tiştekî gelekî buhayî we mesleha miletê xwe parastiye. Sisê Tiştin hene hûn zanin PYD nikare bike, PYD zane ENKS'ê nikare bike. Me ji me ji hevalê mezûn ir got me got PYD yanî hûn dixwazin ENKS'ê bê û têkeve wek dibêje îtîfaqekê gi tiştê gi îro jêr derketî tu jê çêtir demanê nedî nayê cem te. Aliyê dinê jî PYD PYD jî tu bifikirî wilo bi rehetî mane em şeş meha pê re me hîwar kir ji bo em em bigihîn şeraketekê, ew şeraketa heqîqî heta anha ne baweriyê cem PYD. Ne baweriyê vayê baş ji me guhdarî dikin. Ez dibêjim muanak îro meselen hevalê Mezlûm muanak mezin di her du aliya de dibîni ki ino her du alî tiştê heta Emrîkana jî bi çavekî ne baş li wan dan û stendina mewaqifê her du aliya. Me nikarîbû xelkê qane bike ki em mesûl in di ber qediya miletê xwe de. Û min ji ê Amerîkî re got ez îro li vê li vê ji te re jî dibêjim di li ser ekranê te dibêjim. Heger em ji bo mesalihê xwe Kurdê Sûriye em hatibana cem hevdû ne bi haceta Amerîkanan bes. Belê, belê, belê. Bes em yani di nav di vê navberê de binir ku ku rawestandin hinekî ana çêbûye, pauzek çêbûye ku berî bi çend rojekê wek dîsa ez ê bînim ziman ku Aldar Xelîl dibêje ku şanda enekesê derketî dervayî welat bi Tirkiyê re rûniştiye, derketî deverên dî hêştiye ku gotar û helwesta wan bête guhertin. Yanê îrada wan ne destê wan de ye. Evaya hinekî digê dereca yanê em nebêjin texwînê lê digê dereca îtîhamê. Evaya ku çawa em em doh li ber hevdû bûn. Doh me destê xwe di destê hevdû de bû îro ji tu gotinek din dike. Mana xwe etraf hene, mana xwe gotin hene. Tu dixwazî helwest û gotarekê tu deynê ser masê, tu armanca te hilweşandina vê meseleyê xwedê nekê. Em naxwazin bigîne vê di. Lê şirovekarên siyasî wisa dibêjin. Fermo. Ne min got yanî ew heya ana gotinek wilo yanî wexta tiştekî tu ne bawer bi yanî ji xwe wilo yê tiştekî em cem me ev daxuyaniyê ku derdikevin tesrîhatê ku ji her du aliya derdikevin. Belê. Belê mamoste Ehmed. Mamoste? Belê qut bû nizanim. Fermo, kerem bik. Yani ev tiştek ji her du aliya derdikevin ji ji ber wê bêbaweriyê yê. Yani ew bawerî divê bê avakirin ki her du alî bi rastî yanî hevdû bibînin şirîk Gi çilo karibin vê meselê çareser bikin, heq bidin hev, ez bibînim heqê PYD'ê yî wek min şirîkê vê qediya hanê yî, PYD'ê enekesê bibînî heqê şirîkê wêna yî, mane ana vay her du alî xwe tenê heq dibînin gi ino mesela kurdî çareser bikin. Em du alî û hinek aliyê din ji xwe misteqil û wekî din civata sivîl ne dibara areyê herd we ji wan werê gi tevgera siyasî kurdî Tim partî ne. Partî tenê me dît bê çi em giyandin çi qonaxê. Em nikaribin temsîlek xweşik ji miletê xwe re ava bikin û şahid li ser wan tune. Ewan dixwest her du tenê me digot em di nav de bin, em ê baştir karibin alîkar bin di vê mesela hanê. Tu mesalihê me yî. Em narin ji bo xatirê em bazara bi hev dûr bikin. Ê me li cem me ew tiştê xeter ê siyasî li ser miletê me ew îtîfaq û tefahum em çilo karibin wê pêş dibidin Ewaya ji me re îro gelekî giring e, ew ji Kurdar muhim e. Ji Kurdar ne muhim e kî dibi wezîr û kî dibi ne ne ebê wezîr û lan meslehe ji kê re ye û ne ji kê re ye. Miletê me ne gelkî bi haceta wê nayê û li bende wê nayê. Dixwaze bes tenê gotina Kurdî bibi yek, vî agirî û vê xeterê û vê dijwariyê û vê tehdîdê ser xwe bide alî. Heya aniha kamêra ne di wî alî de hîn Ew rehetî nedane xelkê. Îro tu nav kolana kurdî bigere, her yek ji aliyê xwe dê dibêje ez nizanim wê Tirkiye kengî bê. Ma ne gerek ev îtîfaq şeş meh û Emrîkî jî ne ceddî ne. Emrîkî jî bixwestana Belê, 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 belê. Me got heger hûn heger hûn çima we 16 roja di xîlafatê yanî yekîtî û partî û 6000 însan di nav wan de şehîd ketin We karîbû çareser bikir 16 roja ev çima a me Kurdê Sûriye wilo ev ecêba mezin e bi telîfonekê hûn ê vê çîrokê karibin hel bikin. Bes ew jî ne musteed in îtîfaqekê bibin serî û îltîzamatê xwe pê bidin. Lê tiştekî baş e Kurd hatin hev karibin mewqifkî ava bikin sibe belkî ev taqimê li vir Yanî li hundirê Washington karibe tesîrekê li ser qerara Amerîkî bike. Bes heya aniha taliya talî jî wê distê mekev. Ana wê Amerîkî bêjin wek cara dawî ku xwe ji ber civata dan alî digoye axê em nizanin. Yanî nizanin çi ji hevdû dixwazin. Em hazir in ke em em xelkê jî yanî necediyeta xelkê em nikarin eşkere bikin. Gerek aniha her du aliya û di reya me de dîsa jî wilo firset heye nege ino mufawedat sekinî xelas bûne. Li bende Emrîkanan heya bê, bes ne hewcî Emrîkanan karîbûn dîsa li hev dûrên problemê êgir biçûk di nav xwe de çareser bikin. Heya nik mesailê mezin wê çaxê dîsa jî Emrîkan bihatana Qesedê karîbû alîkarî. Em ji her dua dixwazin gi vê meselê û ji bo gi bi ser bikeve baweriya me di divê berfireh bibe. Ev rengê Rola rola her du aliye. Yanî ku gava du terefên nakokdar li hevdu rû dinin bi kêmasî di destpêkê de gek tesfît newaya hebe ku heya roja îro piştî şeş mehan em dibîsin tewambarî heye. Wek min got digihê dereca xiyanetê û guhartina gotaran. Li aliyê din gava dibêje welay ene kesê çûne gotara xwe hatiye guhertin, çûne Tirkiyê, çûne Ewropayê, Kurdistana Iraqê. Ma li aliyê din jî gelek kesên wan dinivîsînin û di beyanê xwe de dibêjin ma ne PYD jî çûyîna nîzamê dike, Himêmîm dike, Rûsya dike ku ev îtihamatên han divê li ser mase siyasî were hilanîn. Çê nabe eva ye, divê em vê merhele me tecawiz kiribe. Mana xwe dîplomasiya kurdî, hişmendiya kurdî hîn negîhaye dereca berpirsyariya netewî ku bikaribe hiş û hişmendiya kurdî, gotara kurdî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de biparêze. Mixabin eva ye. Berî vê bi roje, rojekê du rojan ene kesê beyan bi derxist ku em tekezdarê yekîtiya kurdî ne, yekrêziya kurdî ne û gava PYD wisa dike bi helwestên wisa nakokî derbazî ragihandinê dibe, evaya revîneke ji îstihqaqatên wê, yanê ji îstihqaqatên ku me li ser îtîfaq kirî PYD jê direve. Mana xwe çiyayê nakokiya, riya nakokiya hîn berdewam e mixabin. Fermo. Divê de yanî te dît tu nikare belkî alî ji alîkê di bêtir yanî heta anha dîtina me ev nerîna siyasî a hatiye erêkirin ê gi tenazul kiriye PYD tenazul kiriye. Ne Meclisa Wetenî tenazul kiriye. Yanî wek nerîn bêtirî xwe nerîna Meclisa Wetenî hatiye bicîkirin. Di mesela merceiyê de jî eynî wêna dîsa jî bi a PYD bûye, bi a ENKSê bûye ne bi a PYD. Lê anha gihaştî tiştekî din, ne min got tiştê li ser îtîfaq bûye, hîn karin îtîfaq bikin. Lê tiştê ku sibe ku nikarin ser îtîfaq bikin, ez dibêjim meclîs jî zane heya çi derecê PYD karibe erê û bê na. Meclîs jî zane, yanî PYD jî zane meclîs heya kengî Yanî kare bixwaze û heqeke û wêna pêr bik yan nek. Yanî ew her du alî heta anha wek tefawud wek te kerem kir got. Ma ne diplomasiyeta tefawudê ez nas bikim hevalê me heya çi hedî kare qebûl bik û ew jî min nas dike heya çi hedî ez qebûl bikim. Gi min zêde kir ma ne dibê di bazarê di do dixisir ê gelkî dixwaze û ê hindikî dide. Ana eyn wilo yî. Yek gelekî dixwazî wek hindikî jî di gelek zehmetî wilo di bênat bigên hevdû. Bes bi me heger mesela dîsa ez dibêjim xîlafatê me bi xwe bi xwe bana, meşakilê me bi xwe bi xwe bana me nê karîba mesele çareser kiro. Em nika ez û tu ana xîlafa tu bi xîlafa mişkilat heye ne a min û ne a te yî bes ketî wecihê min ketî destê min û te de. Şeş sala jî ez û te bi hevdû rûnê nikarin hel bikin. Û kî jî bixwaze bi me nikare hel bikin. Ew divê meşakilê xwe hel bikin. Gelek rehet in meşakilê pkk û pdk ne em ê Kurdê Sûriye hel bikin. Ew ne şixulê me ye we. Ew ne karê me ye. Meşakilê pkk û Tirkiye û Erdogan ne em ê hel bikin. Ew ne şixulê me ye we. Çi wed'ê pdk bi Bexdê re yî û çawa yî û bazara wan Şingalê û çîrokê wan çi ne, ew ne karê me yî û ne ew ê me yî. Ê me wek Kurdê Sûriyê em zanin, do bû Efrîn çû, ne Kurdistana Tirkiye ne Kurdistana Iraqê karîbû ji me re vegerî. Serê Kaniyê çû, ne Kurdistana Iraqê û ne Kurdistana Tirkiye karîbû ji nikarin xetek erd ji me re vegerî. Em wed'ê xwe zanin, tiştê dixesire em dixesirin. Gerek em tiştê ku ji bo em van tiştan nexesirin em xwediyê wan bin. Em ne xwediyê tiştê Iraqê bin û ê Tirkiye bin û ê Îranê bin û ê rejîmê bin û ê filanê belkî ê rejîmê dîsa ê xelkê Sûriye ne ka em mecbûr in di wan tiştan de bi hevdû re bikin û bizin. Bes tu mişkila min bi Bexdê re tune, tu mişkila min bi Tehranê re tune, tu mişkila min bi Enqera re tune. Divê ew siyaseta min gelekî vekirî bi di wêna de ez di wêna de nenecihim. Gelo ez mifta selamê min di mentiqê de, mifta istiqrarê min, ez wê qenaetê li cem Ewropiya çênekim, li cem Amerîkana çênekim, ez wê qenaetê li cem xelkê çênekim, ez şirîkekî çawa di şer de ez şirîkekî gelekî mêrxas min karîbû DAIŞ bişkînim, gerek di aştiyê de û di selamê û istiqrara mentiqê jî min ew qanî kiribana ku ez mifta gelekî muhim im. Heta anha me ne ew qenaet li cem dostê xwe û ne cem xismê xwe jî me çêkirî em karin muşkilakê jê hel bikin. Heta ana em nikarin ji rejîmê re bibêjin vayê em muşkilak di hundirê Sûriye de em ji te hel bikin. Mamoste yanî pirsek siyasî di vir de. Yanî di di nava van nakokiyan de, di nava şer de, di nava agir de yanî em wek Kurdên Rojava, Kurdên Sûrî yanî em ê bikaribin ku bibin hedîqa xelfiyê ku sîra û nakokiyê xwe li gel dewleta Tirkiyê Apo pkk bi gişteyî were tesfît hisabat di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çêbike eva ye. Eva gunehiyek tarîxî ye. Hişmendiya Kurdî qebûl nake. Yanî gerek birê me yî pkk jî bi rastî bi hişmendiyeke mezin bifikirin. Me nekin qurbanî. Efrîn bû qurbanî, Serê Kaniyê, Girê Spî. Yanî gerek hişmendiya Kurdî bigê derecakê înqaz me yumkin înqaz û gerek em van tiştan gelekî nas bikin. Zerarên li ber deriyê me zerarin tarîxî ne. Piştî wê wê nema Kurd di Sûriyê de karibin statuyeke xwe peyda bikin û navê Kurdî jî namîne. Em li ber hebûn û nebûnê ne di vir de. Eva ya wacibê me hemiyan e. Di vî şarî jî tu jî û ez jî mamoste hemi kes li ser her du aliya dextê bike ku bigihînin îtîfaqê. Îtîfaq şerefa vî miletî di ser mesalih û berjewendiyê her du partiyan re. Fermo. Di wextekî de tê bîra me wexta li Kurdistana Iraqê şer hebû. Sewre hebû. Li Îranê jî Rehmetiyê Qasimlo ewî jî sewra xwe ew kir. Mamoste Hemîd got wê çaxê yanî Qasimlo re ev mesele nîqaş kir. Keko du sewre di Kurdistanê di yek li vir û yek li vir, ev bi alîkariya Seddam û ev jî bi alîkariya Şah, yanî ne hûn her du jî hûn bi ser nakevin û em nikarin berê xwe bidin alîkî tenê merkezek yanî divê em li cîkî terkîz bikin em çilo karibin wê meselê bêhêlin çareser bikin. Ev her du sewre jî wê bifeşilin û miletê me jî wê pê gelekî biêşe. Yanî anha heger yanî ez nedibêjim em ê tensîqek Kurdistanî ji bo xatirê çilo em karibin li ser asta Kurdistanê yek qerara Kurdî ava bikin û van dewleta berê dijminê me wek tu bêjî ji vê meselê mutehesis in. Bes li cem me îro firsetek mezin hebû ku ev qiyadatê Kurdistanî Kurdî bihatana cem hev ev ehzabana bi hev re yanî ew alîkarî kirbana ku em carna tedexul di şûnê hev dikin em rewşa miletê xwe pê xerab dikin li vî cî ya li cihê dinê. Em çilo karin alî hev bikin Wek ereb dibê unsur exake zalîun ew mezlûmen yanî ne gi mena xwe gi bi zalim bijî alî wî bik na xeyo zilma wî kêm bik. Hinek tişt hene hewcedarî gi tensîqek Kurdistanî xisûmê me xwe din ser hevdu û pîlana gi li cê gi dixwazin dikin û em şirîkê wa tiştan in. Em şirîkê wan kiryaran in em alîkariyê dikin gi çilo ew siyaset Bê bi ser keve ji bo xidmeta vê dewletê ya vê dewletê bi zanebûn û nezanebûn xîlafatê me dibi sebebê wê. Em madam muxtelif in her yekê ji me xwe da vê hinek. Ew gelek giring e gi xisûsiyeta her alîkî. Li Kurdistana Iraqê ew ji xwe dizanin îro bi Bexdêr çi bikin çi nekin baş e. Li Kurdistana Tirkiyê ew ji xwe dizanin gi bi Erdogan û bi hikûmeta Tirkiye re bigihên çi sîxetê baş e. Li Tirkiye li Êranê jî wilo em jî li vê dekê li Sûriye em karibin wê bikin. Hizba Demokratî, Yekîtî, PSK, nizanim kî pkk dixwazin alî me bikin wek Kurdê Sûriye, ew şîreta gi alî me bikin çilo em nekevin ber wek te kerem kir got em nebin ciz'ek ji tenaqudatê wana yek. Wek me ji Emrîkana re me got êm em siyasetek ji me re lazim dibe em çilo xwe ji Tirkiye, xwe ji nîzam û em xwe ji destê te derxin, xwe ji destê Rûsa derxin. Em nikarin Ciz'ek ji tenaqudatê te û Rûsya bin. Nikarin ciz'ek ji tenaqudatê te û Tirka û Êraniya û ê du ê di. Qediya me ne di mistewa wê ne. Em gepek gelkî rehet ê gi bixwe hûn li hev dikin li ser me û hûn ji hev jî dixtelifin li ser me. Em nikarin têkevin giraniya mesalihê ê we û van menatiqa de. Lilesef em gelkî xwe ji xwe mestir dibin. Tivingek li cem me çêdibe em karin em dibin merkezê dinyanê yanî em xwe ji NATO xurtir dikin. Ev divê mewdûiyetek di wed'ê me de em li gor xwe, li gor qeweta xwe, li gor mentiqa xwe belkî karibin qewetek bin. Bes em ji hidûdê mentiqa xwe derkevin. Aha di vê mistewa Sûriye de ge em zêdî hidûdê xwe bifikirin em ê tiştekî mezin berî ba wê deynin. Belê, lê mamoste Belê, mixabin yanê piştî vegera şanda Emrîkî çû welatê Emrîka û vegerî, li şûna her du aliyên me Kurdî di nav xwe de li civaka xwe vegerin, li rewşenbîr, civaka sivîl, kesên serbixwe vegerin, di meydana diyalogê berfireh bikin li kesên ku li derveyî van hereketê hûn jî di nav de Me dît wek agirê nakokiyan mixabin bilind kirin, evaye jî nakeve xizmeta her du aliyan û nakeve xizmeta gelê Kurd jî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de. Belê mamoste Ehmed Silêman ji nîsana bihorî de danûstandin wek te jî anî ziman û nakokî gihayî vê deverê. Hûn wek dixwazin Teref Sales xwe terh bikin wek Partiya Pêşverû û Partiya El Wehdê. Tehalûfa we di navbera her du partiyan de gîha çi deverê û rola we Dewra we di berhevatina mala kurdî de gelo çi ye? Hûn ê bikaribin di pêşerojê de ev tenaqudatên di navbera her du aliyên kurdî de hatine peydakirin, hûn ê bikaribin kêm bikin hinekî yan jî derbazî ser masa siyasî bibin, rola we bilind bibe ku hûn bikaribin roleke pozîtîf di vir de bilîzin. Fermo. Em ji xwe îtîfaqa me ne îtîfaqek yanî ne heykelek tanzîmî me di xwe de ava kirî. Îtîfaqek siyasî bû li ser yanî hinek ewdayê dîtina me ji bo Sûriye, dîtina me ji bo muarada, dîtina me ji bo rewşa Kurdên dirê Sûriye dê di wî alî de bû îtîfaqa me mîthaqek siyasî ye. Yanî tu jî îro bixwînî tê bêje ev tişta ji bo Sûriye û ji bo Kurda tiştekî belkî baş e, kêm zêde lê elmuhim yanî di wî alî de hatiye kirin. Ji bo vî mewqifî yanî meselê ev danûstendinê her du aliya jî me digot yanî em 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 hazir in ke em tev lê bibênê û em rolekê îcabî jî di van eleqata de bidin û bisîn. Hûn dizanê ême meşakilê me bi her du aliya re siyasî ne, ne xîlafek siyasî heye lê ebeden em heq em em dibêjin PYD birayê me ne, Em dibêjin enekesê birayê me ne bêyî me gişa yanî em şirîkê qediyakê ne em ne bi hev re bin nikarin qediya me hel bibe. Ew gelekî giring e heger yanî em di nav van danûstendina vana baweriya me de wê seqfê xîlafê ne divê mistewê de be. Menê karîba tesîrek baştir bikiraya gi ev ne ev in ê gi yanî tiştên ne ê me menê alîkar bana gi ew xîlafatê ne ê xwe me ji nav xwe bidana alî. Ev yek. Di do cisrekî meqûl di elaqetê di nav her du aliya de jî li cem me tê peydekirin. Sisê anha meselen rast e her du aliya yanî bi qerara enekesê gi ino du alî tenê bimîne Û PYD jî taliya tarî qebûl kir em ji dervey van hîwarata man. Lê ana tu her dakeve kolana yanî şari'a xasan di nav rewşenbîra, di nav siyasiya, di nav xelkê ku gi yanî bîra wê dibin pir pê aciz in çima du partî ne di nav van danûstendina de. Ji bo çi wê ne di nav danûstendinê de bin? Heger em hatine ji bo xêra miletê xwe, mesleha miletê xwe, em dixwazin yekîtiya miletê xwe biparêzin em çilo Yanî heq didin xwe du partiyekî xwedîgiraniyek wan, tesîrek wan, ewek wan, em ê dûrî van. Nerînên me wana çi bin, ew ne mişkila ke em sibe dirin cîkî ke em nerîna xwe tê bikin yek. Ew ne ge ino divê bera wek me be, em nabêjin bera wek me be. Em ê bibin wek wan wexta ge me qane bikin. Divê ew jî bibin wek me wexta em qane bikin. Me ne ana mere merceîkê ava dike, mere qiyadakê ava dike ji bo xatirê mere Raya hev guhdarî dike û mewqifê xwe jî dike yek. Mumkin e carekê wek te be û carekê wek min bijî. Û carekê ne wek me her dua jî wextayekî din me qaneh bibe. Ji bo wilo jî ê me li cem me em dibêjin me xwe ji ber neda alî ji destpêka wê di û me ji wan re got me got ji bo ku nemîne du alî û sê alî û çar alî vay hûn dibêjin xîlafat merhela di duayê ji bo etraf giş bên cem hev ferîqekî ava bikin ji deh 15 kes mumesîlê van ehzaba bera bên bi hevdû li cem Îstîraha Kak Mezlûm rûnên û Emrîkan jî li wê dekêne deh roja 15 roja bigihê tewafuqê li ser her tiştî. Siyasî, merceî, îdare, eskerî bigihên tewafuqê. Piştî wêna ev bi xwe bibe lijna tehdîrî. 500 600 însanê me ê xwedî giraniya karibe qedrekî bide vê civata hanê. Ehzab, mumesîlê wan, civata sivîl, musteqilîn û cehaê mujtemeyê me giş karibin cê xwe tê bibînin. Wê çaxê Xelk murtah e ku civatek berfireh û bi vî rengê hanê hatiye kirin sîqeta her kesî pê ava dibe. Namîne a her du hizba, namîne a hizba tenê. Wê çaxê em karin îca ev mutemer tesdîqê li ser qeraratê wê bikin wê gelekî baş be. Emrîkana ji me re got û hevalê Mezlûm got gelkî baş e bes ene kesê vê qebûl nake dibêje bera du alî tenê. Ev çû. Bû merceî Tevge heqê me di siyasetê de em nîqaş bikin, di merceiyê de gotin çel bi çel bi 20. Em çûn cem hemsî aliya. Mamoste berî em derbazî merceiyê bibin pirsek heye di vir de mamostek dinêvisîne dibêje kek Ehmed Silêman dibêje ew alî jî birê me ne aliyê din jî birê me ne lê dibêje bira biraya bazar jî xuya ye ku em ê piştre derbazî nava merceiyê bibin. Mamoste pirsa min di vî mihwerî de pirsa dawî ku çima di nav protokolên hatine nivîsandin di nav her du aliyan de gelo çima ev şare'a kurdî haydar nakin? Çima her du alî ehne kesê peya nekê? Çima eşkere nakin? Yanî hem nakokî hem jî danûstandin ji bo milet jî şahid bê li ser bûyerên dîrokî, ji bo milet şahid bê di danûstandinê de, ji bo milet fail bê, rewşenbîr, zana, musteqil, kesên wek te anî ziman wicehaên kurdan. Divê milet muşarek bê di qeraretên wisa mesîrî de. Yanî ez gava ez wek şexs yan tu wek şexs gava nirîna me nehatibe pejirandin di qerarên dîrokî de demek ez û te em ê li dij bisekinin. Çima ev her du alî vedişêrin? Çima eşkere nabe? Tiştên hatine nivîsandin, protokol, werin nivîsandin bi rewşenbîra re were got û bêjkirin, axaftin, mihamî ne, rewşenbîr in, qudat in, nivîskar in, helbestvan in. Evaya çima tevlî nabin? Çima ev kesê me yî musteqil, serbixwe beşdarî vê prosesa dîrokî nabin? Ez jî yanî tev vê dîtinê didim yanî ji xwe ez dibêjim belkî yanî wexta ge anha reng aliya ge ge îtîfaq li ser vê ava kirin ez ne di wê re yê dige her tişt li şari'ê bê mana mufawedat heqek heye ji bo ge binecihê ne ji bo ge mere yanî em digên ser hevdû ne ji bo teamurê li miletê xwe bikin ji bo em mesleha miletê xwe biparêzin gelek cara Çiqas teng be û ew be gelekî muhim e. Bes aliya gi pê ev civat here serî ew a giring e. Li cem me ev rengê ku gi ana her du alî israrê ser dikin bi vî rengê kewalîsî bi hev re îtîfaq dikin. Hinek dibêjin ev ê bi hev rûdinên ne ew ê gi mufewadata dikin. Mufewadat li cî kî di dibin. Temamen, temamen ev ev tirsa şari'ê ye fermo. Ez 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 wê dibêjim xebera te yê. Ez dibêjim bes wexta ana şari' wexta ki mu'temerek çêbûbaya û mumesilê yanî qiwa mujteme û tevgera siyasî û museqefîn û wek dibêjî cîhatê ê mujtemeyê me tev tê de hazir bana wê çaxê wê min ê bigota wa tu tê de yî baweriya min bi te tê ez dilrehet bûm. Yekî jî yekî di bigota baweriya min pê tê wê dilrehet ba. Rengê gi pê dibe ew renge ana cê tirsa xelkê yî. Ew renge a gi wek dibêji xelk mulahezatê xwe ser din. Êm em dibêjin ji bo xatirê ev îtîfaq baştir bibe, berfireh bibe, vekirî bibe û bigihê qonaxak haziriya mutemerekî bibe. Bi rengê kewalîsî em nikarin bigihên hev. Wê bimînin bazara ser tiştna bikin û taliya taliyê wê tişkî cî ji me re bibêjin. Ji bo wêna jî, ji bo xatirê xwe biparêzin û ji bo dîsa sedmak mestir li miletê me nebe û xaseten her du alî dibêjin heger ev îtîfaq li erdê bikeve xeterê mezin li ser miletê me heye. Em ji wan re jî dibêjin em piştgiriya wan êm em ne tê de ne bes em piştgiriya wan dikin. Heta anha jî me şerê wan bi aliyê Tu alî jî neke. Bes em ji wan dibêjin çima em ne di nav de ne. Çima ew etrafê din ne di nav de ne. Em vê tenê ji wan dixwazin. Ema ji aliyê îtîfaqê de îro bigên hevdu heqê wan ê du alî giyane hevdu. Bes xuta bêjin îtîfaqek kurdî şamil em bêjin em ne tê din. Ma em jî ne kurd in. Ji bo wêna jî îtîfaq bibe şamil yek. A di dua rengê wê jî ê bibe bibe rengekî mutemerek, haziriya mutemerekî bibe, ev îtîfaq mutemer di tesdîq bibe, rehetîkê mestir dide, şer'iyetek mestir dide, lê em ji war jî dibêjin heger hûn vê îtîfaqê vî silûkê xwe xera bikin, ew xeterî hûn dibin sebebê anîna wê. Çilo hûn we heq dida xwe we ji hevalê xwe qanî dikir, heya niha digotin ev ne meşrû'ê qewmî, êdî jî digot ev Erdogan e. Hatine cem hevdu ana, saeta wa xweş, hevalê xwe pê qanî kirine ki inwexî xeterek mezin heye, ne ji vê xeterê be em nedihatin cem hevdu. Em dîsa ji war dibêjin ew xeter îro jî qaim e, ne hewcî ji bo îtîfaqê Tiştin hene ana bazara ser dikin îtîfaqa Dihokê û Hewlêrê çêbû wê çaxê hîn germtir bûn ew tiştana. Mana xwe ne ev e tiştê gi tê xwestin. Hicetin mestir a gi îrada her duwa di bin dexta Emrîkana de em dixwazin îrada wan bi, qebûlkirina wan bi ew jî wek me wek te û ew jî camêra wetenî ne xwediyê vî xwediyê tedhiyatan ne ne ENKS û ne PYD ne wek belkî yek wek min nafikire Bes ez heq nadim xwe ke ez bêjim avaya ne heqî wî yî şirîkê musteqbelê miletê xwe be. Ne heqî wî yî ki îro bixwaze vî miletî karibî jêr xebatekê û karekê bike bes divê ew jî behsiya em qisa kirin 50 salî tiştek di Kurd nehişt. Îro Kurd digên hevdu Kurdê xwe qisa dikin. Ev nameşe evaya. Ev nikare me bigihîne qonaxa ki tê xwestin. Li cem me di qenaatê me de dîsa em dibêjin. Û me ji war jî gotî û me ji Amerîkana re ev îtîfaq îro her du alî tê bigên hevdu û em dixwazin bigên hevdu bes mesleha miletê me tê de hebe em di nav de em pê re em ne di nav de em pê re. Belê. Mamoste gotara dawî a ENKSê dibêje ku pênc xalên me yên sereke bingehîn hene. Ew ji bo me wek şert û merc in, em ji van xalan venakişin û paşda naçin. Berdana hepsiyan, hepsiyên Kurd û xelkên siyasî, vegera pêşmergeyan. eskeriya neçar, guhartina perwerdeya îdeolojîk û bi dûrxistina îdara zatî ji PKK'ê. Evana gelo wek siyasetmedar, wek kesekî, wek Ehmed Silêman hem wek şexs hem wek siyasetmedar tu dibînê bingeha bi cibecikirina van şert û mercan heye yan tune ye yan şirûtên tecîzî ne li hember îdara zatî? Fermo. Na ez nabêjim şirûtên tecîzî ne bes ez şaş dibînim ku ene kesê vana dike şirûtê xwe û vana dike xîlaf. Ev dibêje wexta meşakil van dike meşakilê ku ew dixwaze. Ev qismek ji van a, ana meselen wan girtî, ew girtiyek dibêjin wext rewşa wan ne diyar e. Kî partî siyasî qebûl dike girtin di welatî wî de û di heyata wî siyasî de hebe ji bo siyasetê? Kîjan partiyê gotiye em qebûl dikin? Me beyanat pê derxistine. Stas Hemîd bi rehmet be carekê bi eşaira re, carekê bi munezema aşûrî re, Çûyî cedatê PYD û hikûmeta wan û îdara wan bes ji bo xatirê berdana wan. Beyanatê me derketine, me teîd û em çûne wexta ku hevalê wan hatine berdan me tedamûn bi wan re kiriye. Ev ne mişk rast e hevalê wan in bes mişkila girtinê mişkilak siyasî ne a partîkê tenê ye. Ev mişkilak di heyata siyasî de her kes pê me'nî ye. A dinê mesela eskeriya neçar ne ew tenê jê muanê dikin. Me jî wek wan digot ev ev siyaset ev şeklê pê bûyî şeklekî bû sebebê valakirina menatiqê me, bû sebebê xortê me giş derketin, bû ciyê ku gerek em rengekî peyde bikin ku xortê me qebûl bikin tevli YPG bibin û tevli Qesedê bibin, ji îrada xwe tevlê bin. Wexta îtîfaqek siyasî hebe xortê me narin Tirkiye û narin Iraqê û narin Ewropa wê li vê dekê wê li vê dekê li ber erdê xwe dê dîfaa kiribana. Ew îtîfaqa siyasî dibe sebebeke qismek neyê û ev jî ne muşkila ene kesê tenê ye. A dinê mesela telîmê muşkila her malekê ye ne a ene kesê tenê ye. Em ev qedayê wilo evana wexta dikin muşkilê xwe xelet dikin ji bo wêna jî li ser van muşkila gotin bira dualî be û ana jî ev terhîl kirin dawî. Em ana ji wan jî dixwazin madam ev bû çima tu qebûl nake ku em giş bi hevdû re nîqaşê bikin û ev qedaya em bi hevdû re nîqaşê bikin. Wê çaxê mumkin raya min wek a te be, raya min ne wek a te be jî em hevdû qane bikin a baş ji me re çi û ev imkanatê helê tê de hene heval. Ê min li cem me mamoste imkanatê ge em bigihên hevdû îtîfaqê ser bikin hinek tişt hene ji van luxmê heqîqî ne ev in. Luxmê heqîqî ne ev in. Ew tiştekî din heye, ew tiştaya wek min got bêtirî xwe meşakilê ji Kurdê Sûriye ne. Ew wê bibe sebebê ge ev mewdûaya li erdê bikeve. Êm em bi hêvî ne, yanî ji bo mesela telîmê em karin hevdû qane bikin. Ji bo mesela ne mesela eskeriya eva neçar em karin hevdû ew bikin. Ji bo meselê girtinê em karin van qedayê wilo bi hevdû re rêkê jêr bibînin. Bes em bên ser masakê em karin ji hevdû re bibînin. Belê baş vê meselê. Mamoste li ser derbasbûna we di hundirê merceiyê de em îro derbazî xala lêvegera Kurdî bibin ya bilind. Berî vê bi demekê me birêz Neşet Zaza serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî min anî programê yan di programa me de tekez kir û anî ziman ku Partiya Pêşverû a Kurdî di hundirê Sûriyê de heval û dost û hevalbendên me ne, nêzîktirîn partî em ji xwe re dibînin wek heval ji heqê wan e derbas bibin, em dixwazin derbazî nava me bibin, hevalê me ne, ji me ne, tu xîlaf û nakokî di navbera me û wan de tune ye. Eva ya yanê we wek kesên hevalbend ji xwe re dijmêrin, bi rastî camêr wisa anî ziman. Lê tiştê dî ku partiya Yekîtî ku cihê xwe ne li aliyê me ye. Partiya Yekîtî rewşeke wê û cuda heye. Kesên wê, wezîrên wê hene di îdara zatî de, di mesedê de hene, di meclîsa siyasî de li wê derê hene. Yanî şerîkî û şerîkdariya îdara siyasî li wê derê dikin. Divê Partiya Yekîtî cihê xwe di li aliyê me tune, divê derbazî nava aliyê di bibe yanî di hundirê merceya Kurdî de. Baş cihê we li vê derê heye ma çi xîlaf ka nakokiyên we gelo çi mane heya hûn derbaz nabin. Lê hûn dixwazin wek teref salis kursî cuda bin, reqem cuda bin, nîsba miewî cuda bê li aliyê we. Ew terhîb dikin bi we. Em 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 tiştekî yanî wek çawa tiştekî tebîî heq em em dibêjin. Ême wek Partiya Pêşverû Em ne ne di enekesê de ne. Yanî em ne enekesê ne. Ev heqîqetek e. Û em ne PYD'ê ne û ya Ehzabê Wehda Weteniyê de hatine avakirin. Em ne ew in jî. Bi nisbet Partiya Wehdê jî Wehdê tiştekî di dibêjî. Wehdê dibêjî ê me em wan nerîna me ji bo îdarê tevlêbûna îdarê bijevînin. Wek mesedê îtarekî wetenî îtîbar dikin, pêr teamul dikin di hundirê wê de nirîna me di wêna de ne wek hev bûye. Bes li cem wan ji bo vê yekîtiya qerara kurdî ew di wêna de xwe nabînin wek mese wek wek PYD xwe nabînin wek wek ENKSê jî. Madam ke ana em dixwazin yekîtîkê ava bikin. Divê rengek ji wê yekîtiyê re bê avakirin çawa ENKSê bi xisûsiyeta xwe derbasî van danûstendina bûye, çawa PYD û PYNKê bi xisûsiyeta xwe derbasî van awa bûye. Em jî dixwazin bi xisûsiyeta xwe wek partî, ez ne di bin şirûtê û wek dibêje tiştê ku me Meclisa Wetenî re heger Me ji hevalê meclisê re got, hevalê Rişet jî hazir bû. Me got heval no berî ku hûn bên mufawedata berêz Mezlûm mubadera xwe di serê salê derxist, hûn di meha çaran te hatin mufawedata. Hûn wê çaxê wan çar meha bihatana cem me, we bigota heval no wellah em em û hûn li halê xwe, wehdê li halê xwe, êd li halê xwe em herin wê tu mufawedat derneke, em dixwazin mufawedat du alî bin belkî em karibin bigihên îtîfaqekê. Wek ana hûn ji me re dibêjin bê we nabe, giraniya partiya we, rola we, axir wek tiştê ku hûn dibêjin. Wê çaxê hûn bihatana bi me re wê bawerîkî li cem me ava kiriba, belkî me bigota em wefdekî muşterek çêkin, belkî me bigota em têkevin meclîsê jî. Bes hûn ana hatine piştî hûn her tişt îtîfaq kiriye û gava ku te qerar da te got em û PYD tenê, Wê çaxê te zanîbû em ne PYD ne û te zanîbû em ne di nav te de ne jî. Çima tu li ser mesîrê me û mewqifê alî me de tu nesekînî wê çaxê? Belê mamoste, mamoste belkî de rûkî em dixwazin Ez te temam bikim. Fermo. Ez te temam bikim vêna. Yanî ew hevalê ev hevalana ya êdin û ji bo a giti dibêje nisba em ne wilo dibêjin. Ê me li cem me ez sualekê ji te dikim heger qiyadak bê avakirin merceî wê dualî bi, wê sêalî bi, wê çaralî bi ya merceî qiyada kurdî ye. Me ji Amerîkana re got me got heger tu hatiyê wek heyat kurdî ulya pênc ji van pênc ji van roja ku meclisa wetenî dixeyidî nedima roja ku meclisa xerbî Kurdistan dixeyidî nedima. Anha ji tu merceîkê ava dike 50 50 roja ku ev rabe ev namîn roja ku ev rabe ev namîn. Ê me li cem me em ne yek alî û du alî û qiyadak du alî ava dikin. Wexta em dirin em nabê em terefê siyan e. Em ketin nav merceiyê riya ge em pê têkevin nav merceiyê de ew rê ji me re muhim e. Bes em ketin nav li cem em dibin ferîq emel em dimînin qiyada merceî qiyada kurd e ew siyaseta kurd resim dike namîne ev a PYD û ev belkî yekî PYD tê de yekî Pêşverû tê de yekî PDKS tê de yî ew tiştek tebîî ez ê raya hizba xwe di nav de bibêjim Ev merceî namîne du alî. Heger em hatine qiyadak ji kurda re çêdikin du alî û sê alî û çar alî, êm ez dibêjim em gavek bi bi alîkî xelet didajon. Em qiyadak Mamoste belkî nakokî di ku de ye? Nakokî di ku de ye ku dibêjin Partiya Pêşverû, Partiya El Wehdê dixwazin nisbeta 20% ji xwe re bibin. Ew nisbeta ku hemî hatî peyda kirin. Hûn dikarin li gel nisbeta PYNKê û ENKSê nisbeta wan bibin û li gel wan pêwendî danûstandina û derbas bibin. Yanî ne tevlî cismê. Na na me newlo gotî. Ê me mejwar vekirî got. Me got çel ê PYNKê ne û çel jî ê ENKSê ne. Ev bîstana bimînin azad ji me û etrafê dinî, ji derve, ji musteqilîna û ji kutaba û ji xelkê. Me negotî ne yek, me negotî dido, me nego me bazar li ser van tiştan kişane. Em îtîbar dikin merceî temsîlî yî, ne yanî em deh jî tê de bin wek yekî yê, bes em tesîl dibin bes çawa ev bîstana ne di bin îrada meclîsê de bin û ne di bin îrada PYDê de bin. Bera ev ev hur bin etrafê dijî wek çilo ew hur evî hiseta xwe birî û evî hiseta xwe birî. Wê çima ez ê illeh mecbûrî hiseta terefekî dibim. Ez ê di bin îrada PYD derbas bin ya bin îrada ENK. Mamoste Ehmed, hûn çima musir in li ser wê nisbeta bîsta? Hûn çima di hundirê her du çelî de ev reqema çel û çel ji nisbeta wan her du aliya bibin? Hûn çima musir in, israr in li ser reqema 20 aliyê ku kesên musteqil ew hamişê dî? Kek Ehmed Kek Ehmed Silêman em li benda te ne. Belê. Belê temaşevanên hêja Kek Ehmed Me re ye, em bi hêvî ne ku bi zûtirîn dem ji me re vegere. Belê bi rastî hîwar û gengeşî gelekî xweş bû, giran bû. Em bi berve heyecanekê de diçûn berve danûstandinên wisa xweş û giran. Mamoste Ehmed. Bi dilekî fereh bi nirînin yanî vekirî bersiva pirsên me dida. Em spasiya wî ji dil û can de dikin bi rastî. Dîsa wek me anî ziman ku em gihabûn pirsa lêvegera kurdî ya bilind û li ser nisbeta 40 % û 40 % û 20%. Kek Ehmed anî ziman ku na em nakokiyên me li gel her du terefan ne li ser nisbeta 20% e lê ew dixwazin di hundirê 20% ew Partiya El Wehde bi hevdu re derbas bibin. Belê bi hêviya wê yekê Kek Ehmed derbas belê mamoste fermo. Kusur efû bike internet cema xwe. Belê fermo. Em ana dîsa dibêjin û em wek dibêjin vî bernamejê te jî dibêjin em hazirin tev li van danûstendina dibi û em dîtina xwe baştir bînin gidina van danûstendina de em hebin me tu şert û şurût ji kes kirdananîne bes tenê em dibêjin xisûsiyeta vê partiyê ew çi lê xwe ev çi lê xwe ev bîstana bimînin azad ne ji me tenê re wek partî ya Partiya Wehdê em vê nisbê negişî ji xwe em dibêjin em temsîl bibin di riya ne dibin îrada vî terefî û vî terefî de wekî din û ew îro ji PYD tê xwestin ji ENKS tê xwestin ji em Mezlûm tê xwestin ji hevalê Mezlûm tê xwestin ji wa tê xwestin rêkê bibînin û taban ji me gotin ille em muhawele bikin em çawa karibin yanî li wê riyê bigerin ew riya ku hûn tev li wî karî bibin em bi hêvînê ecarekê ev îtîfaq here serî her du alî jî bi mewduiyet bi hevdûr teamulê bikin bi waqiiyet teamulê bi hevdûr bikin şurûtê tacîzî ji hevdû nexwazin tenazulat ne tenazulatin li cem me mesleha milletê me îro di vê îtîfaqê de heye firsetek mezin gava cihetek wek Amerîka tê riayet ki gelekî baş bi Kurd pê bibin bigihên hevdû em bi hêvînin jî ev al ev civatê wek vêna jî alîkariyê bikin ku em çilo karibin wan her du aliya qane bikin ne her yek li li wan tiştê destê wî ya dixwaz têxe destê xwe de ew bibe sebebê xerakirina yanî li Efrînê îro ne îdare ma û ne PYD ma û ne ENKS ma û ne Pêşverû ma û li serê Kaniyê jî wilo bawer bik li Cizîrê û li Kobanê jî tu mustaqbel ji mer tune gava em nikaribin îro wê yekîtiya xwe ava bikin. Belê. Mamoste wek me anî ziman li ser nisbeta 40 û 20% xortekî nivîsandî camêrekî nivîsandî ku dibêje bi taybet jî ev nakokiyên ana mamoste qala wan jî dike tirsa ENKSê bi taybet ji vê meselê ku dibêje gava ev terefa siyemîn wek Partiya El Wehdê û Partiya Pêşverû dixwazin wek terefek siyemîn derbazî vê meselê bibin wek ehzab zulmê werin naskirin û di pêşerojê de wê wek wereqe dixit were bikaranîn li hember hevdû siraetê xwe siyasî hevdû re be tiştekî wisa tîne ziman tu ji vê tenaqudê re çi dibêje? Sane yanî tim siyaseta yanî ew tefkîra muamera û ew yanî em wê nikarin bigihên tiştekî. Heger ser wî asasî bê ez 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 bawer tu jî her kes ana di wê di wê ew ê de dibêje ne hewcî me yê ev li hevdû nekin. Ne hewcî me yê. Ne hewcî ew bi xwe nikarin li hevdû bikin. Em bi em dibêjin em herin belkî em karibin bilakis em ne wek dîsa em dibêjin em ne terefê sisiya û em çi baş li cem PYD bibînin em ê alîkar bin pê re em çi baş li cem ENKSê bibînin ê xwediyê wê nabin li cem me wexta meslehakê li ra'yekê em bibînin ew mesleha milletê me li kîjan alî be min tenişta wê bisekinin û di qenaeta me de ew etrafê bên jî wê wek me bifikirin her yekê wê mesleha am bibe xwediyê tê jî di ber raya xwe dîfaê bike ew ê jî ber ji ana em xewna bi hevdû bibînin xewnê gelkî nexweş ew her du bi hevdû bibînin bera ew em wê safî bikin ne hewcî ame jî lê zêde bikin. Baş mamoste pirseke din di derbara girêdana îdara zatî bi rastî di hiş hişmendî û siyaseta xwe de yanî bi PKK re û her wiha belkî Amerîkanê jî ev bend gelekî nîqaş kirî bi îdara zatî re her wiha daxwaza ENKSê jî win wek partiyekî siyemîn yan el xet salis Win çawa dibînin ku îrada vî milletî bi destê partiyên Kurdistanî têne meşandin? Evaya çi tesîr û çi zerarên musteqbelî wê bigînê heya aniha danûstandinên navxweyî jî tesîra xwe heye. Win li vê yekê çi dibêjin? Tu zanê yani tu ji her kesî çêtir zanê mamoste. Tu ji her kesî çêtir zanê me Partiya Pêşverû û mamoste Hemîd çi qas êş û derd ji wan tedaxulatê Kurdistanî kirî. Heger em carekê tethiye hizbekê danî bi Xwedê. Partiya Pêşverû û sekreterê wê ji her kesî bêtir ew tethiye û îro jî tê xuyakirin em wek Kurdê Sûriye mane hevalê Mezlûm ji me re got, got em ana îro firsetek li pêşiya Kurdê Sûriye çêbûyî heqê me jî em wek Kurdê Tirkiye, wek Kurdê Iraqê qiyada me hebe, şexsiya me hebe, wez'ek ji me re peyde bûye em xidmetekê ji miletê xwe re bikin. Em bi hêvî ne ev re'î pêş bihere li cem ENKS'ê, ev re'î pêş bihere li cem PYD'ê, ev re'î ew bi ag alîkariya me tê bibe li cem Hizba Dîmokratî Kurdistana Iraqê, li cem pkk, li cem Yekîtî, li cem kîjan partiyê Kurdistanî ew bi wî çavî alîkariya me bikin wek birayê gi me tişta gi me qedimandî ji bo Kurdistana Tirkiya bi xwînê, bi zarokê xwe wilo li Kurdistana Iraqê em nebûn xwediyê mekasiba li cem wan a. Îro jî firsetek ji me re hatiye bera alîkariya me bikin çilo em karibin xidmeta qediya xwe û miletê xwe û zarokê xwe ne rewşa Efrînê û ew ê li pêşiya Cizîrê û Kobanê be. Bera baş li vêna li me miqate bin alîkariya me tê dibikin. Tedexul çi îrade be, gava ku bê heyata me yê iqtîsadî û heyata me yê eskerî û heyata me yê siyasî ji derve be em nikarin ji xwe re tiştekî bikin. Em nikarin. Yanî yanî tu geşbînî mamoste di pêşerojê de ku ev şert were nîqaşkirin û bi aliyekî ji aliyan bête çareserkirin. Tu geşbînî di vê meselê de. Ez dibêjim muşkila gelekî xerab yanî rewşa Sûriye yanî ana rewşa me wek Kurd nayê ezilkirin ji wed'ê Sûriye. Heya ki Sûriye di vê êşê û di vê xerabiyê de be wed'ê me jî em nikarin tu çareseriyê bikin. Belkî em nikaribin di nav xwe de jî çareseriya bikin. Em bi hacet in ki îro wek dibêje em carekê wek Kurd îro di vê merhela xerab de eva întîqalî de em çilo ji wilo bêtir rewşa me xera nebe. Lê taliya talî pirsa me wek Kurd bê pirsa Sûrî tu çareserî nayê jêrkirin. Em nikarin meşakilê xwe jî di nav xwe de hel bikin heger pirsa Sûrî neyê helkirin. Ji bo wêna jî Gelekî giring e îro. Îro çawa Sûrî bûyî merteek ji tedexulatê ji derve re, ser û ber ana di çar pênc cêşê alemê di Cizîrê re derbas bû. Di nav me de. Evaya nem em nafikirin ku em karibin bi rehetî meşakilê xwe hel bikin. Evana giş mewcûd in. Îranî mewcûd in. Tirk mewcûd in. Emrîkî mewcûd in. Rûs mewcûd e. Nîzam mewcûd e. Ê ka em ê çilo karibin bê van gişa yanî çilo wê çêbibe ji bo wêna jî gelekî giring e ge em karibin yanî carekê bi îmkanatin em çilo tefahumekê di nav xwe de peyde bikin di vê merhela întîqalî de bes em wilo jî bawer bin çilo Sûriye bigihê çareserîkê. Ew gelekî muhim e yana wekî din belkî em jî têk herin û em nikaribin li Şamê jî xwedî heqek bin di hundirê Sûriye de. Ê min ana îro Zehmetî gelek in em karibin ew tiştê ku te got em gelkî zehmet dibînin ku em karibin îro hel bikin. Gelek zehmet. Belê. Mamoste Ehmed Silêman, berî vê bi demekê birêz Mezlûm Ebdî li gel Foreign Policy got ku Qesedê wê di pêşeroja Sûriyê de geşî li ser pêşeroja Sûriyê yan pirs li ser pêşeroja Sûriyê bû, got ku Qesedê wê bibe parek ji leşkeriya Sûriyê, ji eskerên Sûrî yan cêşê Sûrî û her wiha di berî vê bi du rojan jî birêz Mihemed Îsmaîl serkirdeyê navdar di hundirê ENKS'ê de Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriyê de anî ziman ku pêşmergên roj wê bibin parek di hundirê Qesedê de wek para YPG, wek para YPG, wek parên dî di hundirê Qesedê de. Evaya tu agahiyên te li ser vê yekê hene ya û nirîna te ya siyasî piştbendiya vê meselê çi ye? Fermo. Ez dibêjim yanî wexta em bifikirin yanî di di vegera leşkerê roj de divê em bi şeklek waqiî em Tu tecaribê avakirina du qeweta ya firsetê du qewet ava bibin û sibe ciyê ku ew nakokiyê me yê siyasî bibin eskerî û kuştin û xerakirin îca tiştê mayî jî wê xera bibe. Em li wê miqate bin di baweriya me de tefahumek di nav qiyada Qesedê de û di nav leşkerê roj de çilo karibin ew jî ciz'ek ji vê nabin bes ew şirîkê qerara wê bin ew jî karibin şirîk bin ne bên hel bibin di nav de ew tiştekî gelekî giring e û ev nerîna ku Yanî mamoste Mihemed Smaîl gotiye nerînek waqiî û gelek em bi xwe gelek caran me ev nerîn wê çaxê hevalê me yê meclîsê ji me qebûl nedikirin. Me eyn ev digot, me digot nabe ciyê ku du qewetê eskerî çêbibin. Çiştekî îtîfaq di navbêna her du aliya çêbibe em pêr muwafiq in. Ev yek. A di dua heger bi rastî Mesela Sûrî bê çareserkirin mana ev qeweta eskerî 70 80 hezar ne ewa gi em wilo li erdê xin û em bêjin tu ku dirri bera herri. Û ca wek xelk wek xêrî me zarokê me têxin teyara di wan bibin filan derê û filan derê filan derê. Eskerê ku bê îrade û bê qiyade bimîne dibe eskerekî destê xelkê de xelk ji xwe re kara pê dikin ew jî mecbûr in ji xwe re bişixulin. Ev qese dê tiştekî gelekî giring e kaxetek muhim e destê miletê me de, qewetek muhim e destê miletê me de. Îro murahena Rûsa, Amerîka, nîzam Êranî li ser wênayê û îstihdafa Tirka jî jê re ye, em jî vê qewetê karibin biparêzin. Lê wexta ku bi rastî helek di Sûriye de peyde bibe, ew jî cizek ji helê bin ku karibin sibe di nav cêşa Sûrî de bi heykelîk nih ji vê cêşê re ew cêş cêşek wetenî be, heq wê çaxê ne ser esasê qewmî, ser esasê taifî, ser esasê dînî, axa ev cêş hîmayeta vî welatî, hidûdê vî welatî, siyadeta vî welatî bike, zarokê me jî avana jî ê qesedê di nav wan de cê xwe bin, heqekî wan e, mafê wan e û li dinyayê gişî jî ev şekil ji helê dîtin. Ev rayî jî waqiî ye, mewdûî ye, ne tecîzî ye, nîzama Sûrî wexta wê qebûl neke mana xwe naxwaze hel jî bike. Belê. Mamoste pirseke din, di her du aliyan de, di hundirê tefawudê de her wiha însanên hişk difikirê heye, însanên yanî teyar siqûrê û hemaêm heye ku em wisa nav lê bikin. Nivîsek hatiye ji me re ana dibêje ku birêz Beşar Emîn, Udûl Mektebê Siyasî li Hizbê Demokrat Kurdistanê Sûrî ye, ji Basnews re gotiye, Inel Merceîye el Kurdîye el Ulya lil Kurdî fî Sûrîye lem teteşekkel ba'd we len teteşekkel illa inde el îtîfaq el nîhaî beyn el meclis Meclis Ehzab el Wehde el Wetanî el Kurdîye û beyn el Enekesê. Yanê ku ew şert û mercên pêncemîn ê me gotin ew pênc xalên hene gava îmze li ser wan nebe mana xwe ne merceîye heye, ne dan û istandin heye, ne lihevhatin heye, ev jî wek şert û merc ne. Evana tirsê, xofê dixin dilê me de. Gelo û dîsa ez ê bêjim wek siyasetmedar ji bilî waqiîyetê, ji bilî tiştan evaya gava xwedênekê derbazî hilweşandina van tiştan bibe. Ê çawa bibe û tu çawa li vê nirînê dinirî fermo? Ez bêm yanî ji xwe berê yanî îtîfaq wilo yî gotiyê îtîfaq divê kamil bê weqandin ji niv di xalê wê tetbîq bikin. Yanî wê li ser her tiştî îtîfaqê bikin merceî jî yek ji wan xala yî merceî wilo yî bes îro nayê avakirin. Îdare wilo yî tevlê nabin îro. Roya siyasî îro bela nabe. Piştî îtîfaq li ser her tiştî tev wan xala hat kirin, wê çaxê îca em zer ser îtîfaqê gişî dibe, îca îtîfaq dikeve tenfîzê piştî tewqî'ê. Ev tiştekî yanî berê îtîfaq li ser kirin ji destpêka wê nade, ev ne xeter e bil'akis yanî ev a wilo tefahum li ser kirin e. Lê age muhim yanî li cem me tecîz şirûtê tecîzî êgo gi ene kesê zane îro berêz Mezlûm çi kari bê erê û çi kari bê na. Nikaribe. Yanî divê wêna baş zanibe. Hevalê Mezlûm û PYD jî zanibin ki ene kesê heya kîjan heddî karê qebûl bike di vê îtîfaqê de. Ew mesele ne di bala wan de be, yanî her yekê seqfê xwe bilind bike wê gelek zehmet bikaribin bigên hevdu. Ê baş e, di hundirê vê daxwazê de mamoste birêz Fuad Elîko berî vê bi çend rojekê daxwaz kiriye ku metirsiyên li ser masa siyasî hene gelekî giran û xeter in, gazin kiriye ji birêz Mezlûm Ebdî û ji Dewleta Yekbûyî Amerîka xwestiye ku navbera çêbûye bi demeke kurt careke di lihevhatin û veger hebe û mudaxele ji aliyê her du terefan de hebe, aliyê birêz Mezlûm Ebdî û aliyê Amerîkan de ji bo hilweşandin çênebe. Mana xwe gelekî mexawif û tirs hene mamoste. Ez yanî xweska gelek siyasî hene xweska neştexelî vana baş bû yanî neştexilin baş baştir bêdeng bin yanî. Ah. Hinek di meselê mey evê ku anha çê dibe hinek ne di nav mufewadata de ne tiştna dibêjin em ji ê mufewadata dibihîzin gi newloyî yanî. Li ji derve yê û ne ewê yê û şirûtê xwe bêtir ji ê di nav mufewadata de yê bilind dike û dibêje. Ez dibêjim bimînin yanî her du alî jî gerek natiqkî ji xwe re tehdîd bikin û natiqkî muşterek bi hîn çêtir û karibin wek min got yanî her yek tiştê ku heyê ji alîkî dibê fêmkirin ne ev tesrîh kê bidû ev tesrîh kê bidû ev qiyade tesrîh wallah hinek hene tiştna dibêjin hayê wan ji tişkî tune. Û wilo lê hatî yanî îlamê me jî û tesrîhatê me jî bêmisûana tiştin hene heqê min tune tu ji min dipirse ez nikarim cewaba bidim ji ber ge ez ne di nav de me. Lê ê me li cem me ez dibêjim dîsa jî yanî ev ev îtîfaq her du alî çiqas herîs bin li ser ew mesleha kurdî ye çiqas karibin bi waqiîyet û tenazulat dûr bikin ne tenazulatên dîsa ez dibêjim mêranî û parastin e. A din bifikirin ji bo ku ew binecihin xelkê bikin şirîkê xwe baştir e. Ma ne ene kesê tim digot PYD keskî nake şirîk. Ê ne divê îca ew jî xelkê bike şirîk. Ne rojek pirsa jêr derkeve bê şirîk bi. Yanî PYD çiqase sal ev şeş salî wî îdare û esker û her tişt. Û digot ez ne muhtacî kesekî. Dît ki pê re nare serî. Ez dibêjim her du alî jî bigel îtîfaqê gelkî zehmet e, belkî karin ew jî wextekî me hukm bikin, bes nikarin wek dibêj tişta tê xwestin pêk bînin. Em miletê me giş û ne tenê em jî di mentiqakê de bê ereba bê suryana nikarin em menatiqê xwe îdare bikin. Belkî ana îro ev îtîfaq ê min cem me, ev îtîfaq here serî ew dibe erdî ki em Kurd, Ereb, Suryan, xelkê Cizîrê, xelkê Dêrê, xelkê Reqa wek 5 milyon însan em karin mujtemeyê dewlî qanî bikin ki hîmayeta me ji wa tê xwestin. Em karin Tirka qanî bikin ki tu bê Kurda tu tê mentiqakê kamil xera dikî. Îro em wek Kurd tenê nikarin hicûmî Tirka, êrîşa Tirka biseknîn. Wek partîkê em nikarin, bes wexta xelkê mentiqê 5 milyon însan bin, Ne Şam kare me îtîham bike bi înfîsalê wek tim gi dere wal me dike û ne Tirk kare me îtîham bike gi em tiştekî ava dikin li ser hesabê xelkê Sûriye û em xeter in li ser wan. Ev xelkê mentiqê xwe biparêzin 5 milyon însan Emrîkî jî wê alî me bikin, Frensî jî wê alî me bikin, Rûs jî wê alî me bikin. Ew belkî bibe sebebê gi miletê me bê parastin. Em bi tefkîrek waqiî, mentiqî mane Sas Hemîd tim digot û carna jî gelek wilo gotina wî qebûl nekirin. Wê çaxê digot Sûriye perçe bibe mirina Kurd e. Me nizanîbû me digot carna belkî em Elîkê vetêne kî Şam nema em li vir karin bibin a me dî ki her gepek li alîkî tê xwarin. Ji bo wê jî Baş e mamoste. Em bi hêdiyê dî ber ve dawiya programê de diçin. Win wek Partiya Pêşverû di pêşerojê de yan di rojên werin de Hûn bêhtir xwe li ku derê dibînin? Li aliyê ENKS'ê yan li aliyê PYD'ê ya li di hundirê merceiyê de hûn ê çi wext derbas bin? Ez dixwazim vê nas bikim û kesê temaşe dikin jî dinivîsînin. Çi wext hûn ê derbas bin? Ji me re ne muhîm e nakokiyên we wek partî, wek rêxistin li gel ENKS'ê çi ne? Ji me re muhîm e birêz Ehmed Suleyman îro em bibînin di hundirê merceiya kurdî de ye. Em wê dixwazin ji te. Fermo. Em, em, ême em îro jî û sibe jî û li ser destê te û ê guhdara jî em hazir in em tev li vê merceiyê bibin, tev gi gelek tiştê gi pê derbaskirina heqê me bû em jî xwe têk bidin. Em jî têd nîqaşê bikin. Lê dîsa em hazir in. Tenê xusûsiyeta vê partiyê bê parastin, em hazir in tev li merceiyê bibin. Ew bîstana bimînin azad ji me û xêrî me re ji xêrî her du terefa. Ev etrafê dinî hene ehzab in, şexsiyat in, wek min got musteqilîn in. Em karibin merceî kulo hinekî bi qedir, bi qîmet miletê me jê razî bin, ne hesib tenê bin. Em ne dibêjin em serê sedî bîsta ji xwe û wehdê re dixwazin. Bera baş ji me bê fêmkirin. Û em ne ji ma re jî dixwazin. Bes em dibêjin ew riya gi ez daweta layê xwe çêdikim, ez kertê ji te re neşînim mamoste Înayet tu nayê daweta layê min. Divê riya me hebe ku em muhterem pê derbasî vê civatê bibin, em ne dibin siya kesê. Ana tu ji min bê ez ji te re bêjim wela tu bi apê xwe re were apê te yî tu pêr nayê. Em gelekî divê nade wilo em ne ev ne şert in û evana ne nakokî ne jî. Em dibêjin em çilo der bes em derbasî wê nabin bawer bikin em xwediyê wan dîtinê ku bi carekê wek Biryara Kurdê Sûriyê em xwediyê wê ne, îstiqlaliyeta wê ne. Em xwediyê wê ne wek Kurdê Sûriyê em ji xwe re xebata xwe tiştekî bikin. Mesleha miletê me di hundirê Sûriye de em xwediyê wê ne ke em çilo karibin tewecuhek Kurdî ber bi wed'ekî bajon ke em karibin şirîkê hela ezma Sûrî bin. Ev merceî xizmeta wê nabike. Erdiyat bi ji bo xatirê ku xelkê Sûriye tê de bibi yek em karibin wê alîkariyê bi hev dûr bikin û evaya jî rast e îro wek mîsaliyata tê xuyakirin bes taliyata lî sibe û dehro û hewayê Iraq difeşile ji ber ku nikare ew yekîtiya xwe yî wetenî biparêze. Belê. Em Hûn bi navê xwe diaxivin mamoste, hûn bi navê pêşverû ane tu diaxive bi hest û siyaset û daxwaz û nirînên pêşverû yan tu nirîna Partiya Yekîtî jî didi? Ev yanî ez dibêjim wek mîsaqa me muşterek yanî em di van tişta de em wek hev lê dinerin di vê meselê de em wek hev dixwazin tev lê bibînê û em wê belkî tiştin hebin xusûsiyetek partî belkî ji wehdê re bixwaze ew bêtir cewaba xwe tê dide bes em vê cewabê ana bi taybet wek partiya pêşverû dibêjin lê ew têkiliyê me û eleqatê me û dîtinê me jî yek dîtinin di alî vê mesela merceî û vê îtîfaqa tê kirin. Em îro. Hazir in tev li wê nabibin bes em di nav meclisê de yanî di nav merceiyê de em xwe nabînin vî alî vî alî em xwe dibînin aliyê li gor dîtina me kîjan re'ya rast di wê civatê de bê gotin ji kîjan alî derkeve em li tenişta wê disekin û ev agir tê xwestin. Ez ne carekê em di meclisê de me digot hineka hat ji me tiştin digot yaxî me got hûn radibin di siyasetê de hûn eyn wek me diştexin Bes hûn kaxeta dixin sendoqê hûn ne wek me dixênî. Belê, belê. Ê em dixwazin belê, em em vekirîne, em rastiya xwe dibêjin. Em li wir binîn PYD mewqifê di vê vê meseleyê de seh em ê li tenişta wê bin. A di ENKSê wilo seh e. Ma ne me ji hevalê PYDê re ji hevalê ENKSê jî. Me got keko anam hatin di nav wefdê PYDê de. Yaw deh tiştê cem te hene ji ê ene ji ê PYDê çêtir in. Ez çawa di nav wefdê PYDê de wê ji te îda te bikim. Ya el cem te bim deh tiştê PYDê hene ji ê te heqtir in. Ez jî çilo bi wefdê te re bim jî ev divê em bi xwe her du ana ene kesê rayek wanî muşterek mewqifkî wanî muşterek heyî. PNK jî xwe mewqifekî muşterek ava kirin. Ê ême yaxî wela em ne wek enî xîlafatê me PYDê re li ser îdarê ê wek ene kesê ne. Xîlafatê me li ser hin qedayê ENKSê û PYDê bi hevdûr muxtelif in, belkî nerîna me wek a PYDê li ser hinek siyasatê wan a. Ji bo wê na ji ê me li cêg em tê de bin, mesleha miletê me li ku be wek qenaatê me, em nabêjin ille ew mesleha kurd e, bes wek em fêm dikin, em ê wê çaxê tenişta wê bin yanî. Mamoste dewleta Tirkiyê dema pera li îyaleta belav dike, dibêje ev jî Yanî çend wereqek ji bo wîlayeta Mûsilê. Tevî dizanê ku Mûsil ne erdê wê ye, tevî dizanê ku Mûsil ne di bin destê wê de ye. Em jî îro Efrîn ji destê Hereka Kurdî ketiye, xelkê wê tune, penaber e, hatiye dagirkirin. Gel û Efrîn di hişmendiya siyasî de, di merceiya siyasî de kursiya Efrînê li ku derê? Dengê xelkê Efrînê nîv milyon însan çima Dengê wan tune ye di merceiyê de, di hebûnê de, di nisbetê de, di hemû tiştan de. Eva ya ji heqê şaraa kurdî li Efrînê de û heqê şaraa Kurdistana Sûriyê gişî bipirse. Ji ji we jî bipirse, ji her du aliyê dî jî bipirse. Fermo. Yanî em ne wek dibêjin muzavedata li ser Efrînê û li ser alê Efrînê û li ser ew nerîna me wek partî. Dizanê em ji bo Soçî yanî soz bi me re hat dan Rûs Mamoste Hemîd ji dêvla Şehbender ve wê ew gotina îftîtaha mu'temer. Yek, endamê rîaseta mu'temer dibdo endamê lijna destûr a gi haziriya lijna destûrî bike. Yanî ana me di lijna destûrî de bana bê her tiştî. Bawer bik ew tişt yanî teblîxî Stas Hemîd bûyî û em sê însan mid'u bûn li ser mu'temerê Sêçî, Soçî. Di wê wextê de ew mesela Efrîn çêbû. Stas Hemîd got dawe ji me re hat nehat, carek di dosye me got çiqas ecela wî ser dawê heye. Axir bi me re îtîsal kirin gotin hazir in ji bo ku hûn derkevin Şamê û ji Şamê hûn ê derkevin Soçî. Stas Hemîd got dawa hat me got çû malê û beyana xwe anî bawer bik bi mekteb siyasî re jî nîqaş nekir. Ew beyana gi îtîrad li ser hebûna xwe yanî di mutemer de û gotinek nexweş ku miletê me îhanet be, kerameta me çû, zarokê me çûn, pîrekê me çûn, erdê me çû, tiştkî me çû di bin bin wilo ev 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 texazula Rûsî de û di bi destê Tirka û ez ê herim mutemerekî hazir bikim Tirk û Rûs haziriya wê dikin û Îranî haziriya wê dikin. Ne ew ji me re lazim dibe û ne ew dibe. Em yanî tiştin hene li cem me ez bi te re ana Efrîn gayb ji her tiştî. Yanî rast wed'ê wan gihaştî qonaxekê bes ne ev merceî ne ne ew jî û ne Kobanê jî nanî nanî zeman. Yanî ana qiyadîkî yek qiyadîk tenê heyî Efrînê di sekretêrek tenê heyî ew jî Mihedîn Şêx Alî û tu zanî bê wed'a çawa ye. Ji bo wêna jî ne min got merceîkê ava dikin gelek cara tefkîra me wek meclisê di me nîqaş dikir yaxî me got meclisa me carnan lê dihisin bes a Cizîrê ye ve ma ne qediya Kurdî Saz Hemîd digot digot qediya Kurdî di Sûriye de yanî teyrek e Gewdê wê Kobanê û her du baskê wê Cizîr û Efrîn e. Yanî ana em tişkî ava dikin bi baskekî tenê em nikarin wê giraniya ku tê xwestin jêr peyde bikin. Ev e ag em dixwazin ew merceî ag em lê dinerin merceiya ku her kes tê temsîl. Wek te got em giş têkevnê jî û siba ehlê Efrînê baweriya em pê neyê û qediya herî mezin îro mulih di pêşiya me de wexta ku em çûnime bi Şamê re wezîrê wezîrekî Rûsî hatibû me ew dît wê çaxê got got yanî ji me re me me vekirî gotî. Şamê û derdora Şamê ji Efrîn û Idlib û filan derê ji me muhimtir. Û tîfaqatên dewlî hene domnê wan tîfaqata de wê wê her derê Sûrî vegere. Yaxî bes wê her derê Sûrî vegerê bes alê Efrînê nema ke. Sibe tîfaqatên çê bibin îro em ne hazir bin ti temsîla Efrînê di Cinêv de neke gerek anha heger Meclisa Wetenî ew baya yekî Efrînî kî baya wê tê xistana Mutemerê Cinêv ji bo temsîlê tenê. Ana meselen tu bê bê min ji min bipirsî PYD ji her tişî ji vê alî de ji me gişa çêtir teserruf dike. Yanî çi heyetek wê hebe di merceiyê de ême me karîbû di do bûn me yek ji vir danî me yek ji Kobanê belkî mekteb siyasî ya me li Kobanê di li Efrînê di. Bi hêviya wê yekê ne ku dostên ene kesê gotina te jî bibîse û sedî ser jî ana dibîsin. Spas ji bo hestên te mamoste saeta te gelekî xweş. Mamoste dîsa ez dibêjim pirsa tirsê xof û tirs û giranî ez ê bi vê pirsê em ê bi dawî bikin. Xwedê neke Xwedê neke gava ev dan û istandina kurdî kurdî were feşilandin were hilweşandin dêmekê gelek nakokî wê derkevin holê li aliyê enekesê enekesê wê derbazî hepsa bibe zîndanan bibe wê partiyê wan ê derkevin derve weke berê li aliyê dî Em bêjin gava desthilatdarî dîsa di destê PYD'ê de bê wê zilm û zora xwe careke din bike weke berê dîsa nakokiyê bilind bibin, heps û zîndan wê tije însan bibin, wê bibe merteek cihekî yanî hesan ji bo derbasbûna Tirkiyeyê nîzama Sûriyê li hemberî wê ye. Tirkiye xwe hazir dike ku derbazî herêma Cezîrê bibe, nîzam dixwaze careke din vegere û destê xwe dîne ser petrolê. Yanî Xwedê neke Xwedê neke gava ev dan û istandinên Kurdî were hilweşandin xesareta gelê Kurd e. Ez dixwazim tu van pirsa bîni ziman û li aliyê din jî Xwedê neke gava were feşilandin dîsa rola Erebên Erebperest û kesên Tabûr el Xamis di hundirê Cezîrê de û herêmên dî de wê alîgirê nîzamê bin, wê dîsa herêm were hilweşandin. Yanê bi heme aliyan, di heme zewayan de Kurd wê bimîne zerardarekî mezin, gelê Kurd wê zerareke tarîxî û cografî û demografî û her tiştî de bike. Em dixwazin em bi vê pirsê gotina te ya dawî bigirin û ez ê spasiya te bikim ji bo tevlîbûna te fermo. Ji xwe ez dibêjim yek ji tiştê gi yanî ji me tê xwestin di vê merhelê de em çilo karibin giş alîkar bin gi ev îtîfaq li erdê nekeve. Ev yek. Di do em çilo karibin bifikirin di ew tiştê gi tekerem kir got belkî ana Tirk li me xin Emrîkî însîhab bibin, Rûs nizanim çi, Îranî nizanim çi bes a herî xeter em û xelkê Sûriye têkevin pê xêra xwe. Em û Ereba têkevin pê xêra xwe. Em û Siryana têxin. Ev gelekî ji me tê xwestin wek tevgera siyasî kurdî em têkiliyê xwe bi xelkê Sûriyeyê re, musteqbelê me bi xelkê Sûriyeyê re ye. Tu musteqbelekî din li pêşiya me tune, em mecbûr in ne bi kêfa xwe, pêşiya xwe em nav xelkê Sûriyeyê de. Divê xwediyê xelkê Sûriye bi me biêşin. Ne ew insanên şovînî Efrîn çû kêfa wan dihat wek mesela ew ê ku xaniyê xwe şewitand û am tir ji kêçar nema. Em jî yanî digot bilo bi serê Kurdan va bi cehenem kirî. Ev tiştaya Divê em di nav xelkê Sûriye de gelkî lê miqate bin, taliya talî musteqbelê me bi xelkê Sûriye re yê. Mana em dibêjin pêşeroja Sûriye, hiqûqê me bi Sûriye re. Evana divê têkiliyê me pêr berdewam bin û em em haziriya wî canibê ku tu dibêjî ku di nav destê me de xera nebe. Ew yek. Di do, îtîfaq yanî bê û li erdê bikeve la semahallah. Di baweriya min de ez ez dibêjim em nagihên em hevdû bigirin di hepsa de. Ez ez dibêjim kes namîne kare bi keskî têk hepsê. Wê gelek zehmet bi rewşa Kurd. Ne PYD kare kesekî bigire ji ber ku wê çaxê yanî devera te di bin tehdîdekê tunebûnê de ye. Ji bo wilo jî ev musteqbelekî gelekî xeter li pêşiya me yê em ê qebûl bikin yek yanî ana xwestkar Efrînê yanî 500 insan di hepsê PYD'ê de vana û Efrîn ne ev rewşa wê vaye. Serêkaniyê 200 însan di hepsa de vana û ne wilo di bin destê Tirka û çû tu nizane xelkê Efrînê do do berî du rojayî doyî wela yek ji Efrînê got ez nih ji Efrînê têm hatî cem me dibêje ne zarok mane ne mal mayî ne tiştek mayî û ez nema zanim ez ê herim kûydekê û nizanim hema ji mir gotine ev mekteba hizbekê ez jî hatim li cem wan. Nizane yanî hêsir çavî wî dunsanekî ew yanî ez bi xwe min nema zê zêr çi jê re bêjim. Yanî ev wed'ê gi xelk tê de ne, zirûfê gi xelkê me tê de yanî gelkî muhtac e gi em karibin li vî wed'î vegerin, li wed'ê xwe vegerin, ne li meselê xwe yê hizbî û enaniyatê xwe hizbî û yek bê ez ji filan keso re tenazulê nakim ê dibêje wela em li ser hev mêrin bes li pêşiya xelkê. Baş Mixabin, mixabin mamoste rewşa Efrînê bi rastî li ser agire rojane rojane texîra demografî, pere birin, dar şewitandin, mewsim, zeytûn, çiya şewitandin, koçberiya Kurda têye kirin, hilweşandina deverên giran, tarîxî, dîrokî, dizî li dar e, neşterî li dar e, çetedarî ye, ev ya rojane ew mînaka te dîtî mamoste yek ji sedî ye. Mixabin Ev rewşa Kurdaxê, rewşa Efrînê. Em spasiya te dikin, li dawiyê spasiya mamoste Ehmed Silêman dikin, endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû ya Kurdî li Sûriyê. Mamoste ji dil de bi rastî gurzek gul ji bo te her wiha bimîne bi xêr û xweşî, her şad û bextewer bi. Spas. Gelek spas ji bo te jî û ji bo Rewşen TV jî û ji vê derfetê re ku te rê da me em karibin nerînê xwe bi zelalî û em bi hêvî ne ku ev nerîn jî têkeve xidmeta miletê me de û çareseriya pirsa wî di hundirê Sûriye de. Gelek spas ji bo te jî û ji bo temaşevana jî. Mala te ava mamoste êvara te bi xêr û xweşî be her wiha bibîne di xêr û xweşiyê de gelek spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihan dawiya programa xwe. Temaşevanên me yên dilsoz em spasiya we dikin ku programa Heftename Rewşen TV di xizmeta we de ye. Her bimînin şad û bextewer em ê heftiya bê li gel mîvanin din, li gel nirînin din, nirînin cawaz, nirînin zengîn, mîvanê me jî her wiha di astên fikr û raman û siyasetê de bersivên wisa dewlemend û giran ji we re tînin û bersivên we em yanî naveroka pirsên we jî ez hewl didim hêvanekî çêbikim û bidim mîvanan. Ez ê lêborînê bixwazim ku gava me nikarîbû heme pirsan yanî bigirin û radestî mîvanê xwe bikin lê her wiha bi seretayî bi gişteyî me hewl da ku em pirsên we formulekê jê re çêbikin bi gişteyî û radestî mîvanan bikin. Rewşen TV di xizmeta we de ye. Pêşkêşvan Eyna Dîko spasiya we dike. Şev şad. Narine, narine, narine. Leyla min, şekirê şîrînê bermaliya min. Lê meydanan rakir toz Narinê narinê Leyla min, şekirê şîrînê bermaliya min. Rakir toz. Lê meydanan rakir toz Narînê narînê narîna min, şekirê şîrînê bermaliya min.